Evar baş temaşavan neja de bername panorama hafte da dîsa em bi hevrane ez hêvî dikim ku em bi hevra demeke berhemdar derbas bikin. Îşev mêvanê min kek dara Ersönmez û parêzer Murat Abane ez ji wan hediyara jî dibêjim hûn xêratin sersera ser çavaratin. Sersera serçava. Niha beriya ku ez em dest bi bernameyê bikin, ez dixwazim di mijaran da bala temaşevanan bikişînim ser di mijaran. Yek ji pandemî, mesela pandemiyê. Bi rastî Diyarbekir û Bakurê Kurdistanê tev bi piranî bajarên Bakurê Kurdistanê ewlê rengê şîn bû vê paşiyê reng zer bû lê mixabin hêdî ber bi sorbûnê va diçin û li temamê cîhanê jî bi rastî ew xeterî berdewam e her ku diçe merivêkê rêje bilind dibe. Hêvî dikim ku hûn temaşevanên ezîz hem xwe hem jî der û dora xwe ji bo ku hûn ji vê koronayê ji vî derdî biparêzin hûn di nav hewldanan dabin. Dîsa ez dixwazim bala we bikişînim ser mijareke din jî wek ku hûn dizanin di bîst û didiyê Sibatê da platforma zimanê Kurdî û tora ziman û çanda Kurdî bi hevra kampanyekî ji bo zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê dest pê kirin. Kampanya imzaya ye. Kampanya bi di aliya dimeşe hem imzayên rûbirû û hem jî li ser em bêjin internetê çend orgê dimeşe. Hêviya me wek Şarpel Medya ew e ku temaşevanên ezîz di vî warî da bi hestiyarî tev bigerin û ji bo ku der û dora xwe têkin nav vê em bêjin kampanyayê di nav hewldanan dabin. Belê ez niha ka încar em derbasî bernamaya xwe binêrin derbasî bernama xwe bibin û em binêrin ka bûyerên vê heftiyê û sernivîsên vê heftiyê kîjanin em bi hev re bibin. Belê wek ku hûn jî dizanin heftiya çûyî akademîsyenê Kurd daha bi rastî akademiya Kurd hêjayiyek xwe wenda kir. Rêzdar Profesör Doktor Kadrî Yildirim koça dawî kir û ji nav me bar kir çû. Xwedê wî bi rehma kerema xweşa bike ciyê wî bihişt ve înşallah û ji malbata wê re ez li ser navê xwe û li ser navê Çarpel Medyayê sersaxwî, sebir û metanet dixwazim. Bi rastî piştî ku koça dawî ya mamoste Kadrî Yildirim roja sisiya yan didiya bû vêga nayê çê min ji Başûrê Kurdistanê li ser navê Rêzdar Serok Mesûd Barzanî
علی عونی هات بشتاری شینه بو اویانه جی سربلندیه بو جمرا وکاکو او دماکو پیشمرگه هاتن و الهوارا کوبان چون جمرا او رح از دبیم جناب کردا دا چه بو یعنی کردا یعنی دیتن کو او سینورین فیزیکی نکارن ریل پیشیا ملت کرد بگرن از دخوازم اوله کک مراد آبا دست پی بکم کک مراد تیچه بیجی لسر کوچا داوی یا ماموستا قدری بودو Jibo malbatavi sersavi dikazdim. Mamosta Qadri Yıldırım jibo me jibo Kurda mirovek pirgiringe jiber ku hayanoha eko ezanım sizde berhem nivisiye reser recording kliyo nivisiye o Mamosta Qadri Yıldırım jali edim ve ji merdin zaminge ha artukluye zamanın biyaniyen ku dizi lorji müdürlüğü kiriye o dijiyana xo hemû da li ser dîroka Kurdan da xebat kiriye dixebitî lê niha mixabin wefat kiriye divê gerek em her yek zanibin ku êku alimên me alimên dinyayê tevahiya cîhanê divê gerek em li wan xwedî derkevin peyveke divê dema ku wexta alimek bimre alem bi xwe jî dimre yani Mamosta Qadri Yıldırım heya niha li ser ziman li ser dîrok çanda Kurda de pir lêkolînan kiriye û nivîsiye lê bi awayekî nexweşiyê bi çîkê wefat kir divê gerek em her yek ji wir yani Mamosta Qadri Yıldırım ji bo me jî wek mîrasek hişt divê gerek em her yek ji bo ke dîroka xwe zêdetir bi elmin zimanê xwe zêdetir zanibin divê gerek em her yek bixwînin li ser dîrokê li ser ziman li ser çanda xwe bixebitin bixwînin ku di sistema pergela dinyayê de rojavayê dinyayê de em jî cê xwe bikin dikarin bi kêmasî vana bêjin gelek spas belê kekdara tê çi bêjî Ez jî zor spas dikim ji bo vexwandina çarper medya ku em bangê vî bername kir û spas ji bo xebatkarê çarper medya re jî û ez koça dawiya berê akademisyen Qadrî Yıldırım bi rastî jî gelek xemgîn bû ji ber ku xizmeta wî keda wî ji bo zimanê Kurd gelek girîn bû û Qadrî Yıldırım wek yani ji bo gelê Kurd wenda heyek gelek mezin e û zû bi zû jî cîwîna tijî kirin û bi saya Qadrî da berêz Qadrî di Artuklu Üniversiteyê da ji beşa zimanê wek Tirkî dibin yabancî dîler lê ji bo me beşa zimanê Kurdî wek Kurdilo jî pêkanî û gelek xort û ciwanên Kurd jî di dema wî da ser bi zimanê xwe xwe perwerde kirin ev jî ji bo gelê Kurd pêşketinekî gelek mezin e û carek dinê dibin eserê malbata Qadrî Yıldırım xweş be û ji wan re sebir û matenet bidêjim spas gelek savê temaşevanên hêja beriya ku em mijarê xwe berdewam bikin ez dixwazim hişyarîkî bidim we ji kerema xwe pirsên xwe Kurd binivîsînin ji bo ku em dikaribin bixwînin û em ê di paşiya bernameyê da ger dema me hebe em ê wan pirsan bibersivînin niha dîsa di Rojava Diyarbekir da mijara me didiya mesela qeyûman wek ku tê zanîn
ev kayyum vega siyasi. Evle Cumali Atilla, Dura Hasan Basri Güzeloğlu ve Gabeci Münir Karaloğlu bu kayyum. Le her se kayyumci demako hatin li şaredariya Diyarbakır dest bikar kirin de wan bürokratên şaredariye en de cihên sereke da tev ji deverên bajarên Türkiye taybet ji bajarên Rojava û Behrasî û yalê da hanîn. Ev jî di nav gelê Diyarbakır da di nav xelkê da neraziyekî tund çê dike. Îca ew jî têr nake wan kesên ku hanîne li vir wan bicî kirine di maaş sê maaşa didin wan. Tê gotin ku behsa 30,000 lîra mehê bürokratên ku maaş distînin hene. Bi rastî evyanê helwesta dewleta Türk ku bi çi çavî li Bakurê Kurdistanê û li xelkê Bakurê Kurdistanê dinêre û bi çi şêweyî me îdare dikin wî dide berçav. Ez dixwazim cardinê ji Kek Murat Heyam ja Diyarbakır ve Kek dara gotiye bira Ewlê Murat Diyarbakır hatiye bira ew bipeyive keremke Kek Murat tê çi bêjî divê mesela. Piştîke ez dest pê bikim hişyariyek ez bidim tecrübo li ser pandemiye li Diyarbakır ji vêya sê hefte berê ji 100,000 bin 10 kesade pandemi hebû. Niha hatiye 6 kesî yani grafikek li Türkiye çêdikin. Niha Diyarbakır bûye portekalî. Ji vê pêve sor dibe. Divê gerek em her yek baldar bûn û li xwe miqate bin ji ber ku yani dawya wî xerab e û ji aliyê din ve tamam em dibên portekalî ama li vir testên Covidê hindik tê çêkirin. Ji ber wê yekî jî dibe ku kêm dixuye. Li nexweşxaneyan agahî ez distînim. Niha dîsa nexweşxane hêdî tije dibe, sibê ro dibe ku wek cara berê nav nexweşan de yekî hilbijêrin. Adin li derve bîne, cî ji xwe nebîne, ewlê ez vêya bêjim. Ya duyem li ser çîkê, li ser ev kayyuman, ewlê ez vêya karim bêjim, li Bakur de 6 şaredarî re kayyum hatine yani kayyum hatiye serkar. Jivana carna şaredariyan de kayyum pelediziye ya jî tiştê wer kirine li ser wan jî kayyum abitine. Kayyum çi ye li Tirkî? Mirovên ku merev baweriya wan bi wan heye. Demek ki bawerî êku bawerî hene tên di wextek kêm de diguherin ji ber ku karê xwe baş nakin ya duyem li ser kayyuman ez wek li ser heq li ser maf dinêrim. Ez bi xwe welatî bajêrî bi xwe raya xwe didin ciyekî din. Lê wek hikûmet raya te wek nehesibîne û dide yekî din. Yani kayyumek tîne ji derve. Ewlî divê gerek em vêya qebûl nekin. Heya roja dawî jî heya hilbijartinan jî em karbin bêjin vêya ne hukûkiye, ne meşruye. Divê ku tu di zagonên xwe de, di qanûnên xwe de guhertinan çêkî. Lê vêya ne meşruye. Ji ber ku ez wek welatiyekî mafê min heye û raya min heye. Eger qîmetê raya min tune be, ji bo min xeyalên pêşeroj jî namîne. Ya duyem weke tu jî got kayyum êku îdare dikin müdüriyet giş ji dervê bajêr tînin. Yani bi piranî divên wer dibêjin ki ji behra reş dibên. Niha weke tego 30,000 lîra distînin. Li vir 30,000 lîra terek pir mezine ez pir baş nizanim. Lê ewlê ez karim vêya bêjim li Diyarbakır wek dîroka Diyarbakır heye rêw rêyên wî
hene o xeyalên Diyarbekirî hene. Êku ji dervetê Diyarbekir bi xwe nas nake. Niha wekî tu jî dizanî êku Diyarbekirî nezanî, xeta trênê ji Hundirê bajêr derbas dibe. Xeta trênê de jî rojê trênek dere trênek tê. Lê o tam ji Hundirê bajêr derbas dike. Ji ber ku ev îdare dikin ji dervetên, her du aliyê xetê jî bi dîwaran ji hevdû veqetandine. Yani bajêr kirine du perçe. Via tam ez karim bêjim ku zihniyeta wan e. Yani zihniyet bi vî awayî be bajêr nizanibin wê tiştên waniya bikin. Ya duyên dibin belkî şaredarî mala bavê wan e. Yani şaredar ya me tu wek mav tu nikarî yani li Diyarbekir derdorî 2 milyon 700,000 insan hene. Li vir 20 sale 25 sale li şaredarî ku dixebitin hene. Êku artık serboriyê wan jî hene. Çima tu ji wan nastînî tu ji derve distînî. Êku ji derve jî têm me wek hemwelatî dabînin. Dibên evanan nizanin em karin ji derve de em bên wan îdare bikin. Ev jî elbet li Diyarbekir jî merev ew hemwelatiyên Diyarbekirê bi hêrs dike ji ber ku tu nikarî bi qeyûman re bipeyvî, tu nikarî bi îdareyê êke îdare dikir re bipeyvî. Te nas nakin, te li derve dihêlin. Ev jî wekin tu jî got, yani pir hesasiyet li navcivakê de çê dike. O viya jî merev her gav aciz dike. Ez bi xwe ev çend sale ez ji aliyê din ve parêzerî jî dikim, ji aliyê din ve jî aktivîstê mafê mirovan in. Merev divê gerek bi şaredarî re bişêwile. Lê şaredarî deriyê xwe girtiye. Tu derdê tê ê biçûk be jî tu nikarî bi şaredarî re bipeyvî. O bi derdorî hezar tiştek kes ji şaredarî ji kar hatin ji kar avêtin yani ji kar derxistin. O êku tên hevalên xwe hogirên xwe bi wek li Tirkî memûrtî heye ew bi qanûnan jî girêdayî wan dikin memûr ku siberê ro ew herin jî tu nikaribî van memûra ji cê wan derxî. O bi heyake teqawut bibin wê li vir bibînin. Ev Diyarbekir ne çîke yani tu bi Tirkî dibî deneme taxtasî ne tiştek were. Diyarbekir bajarek qedîme bi hezaran sal Diyarbekir li vir hene lê êku tên wek Diyarbekir bêheşe bê dîroke wer tev digerin. Ji ber wê yekî jî elbette jî wê gel jî pê jê aciz bin pê jê aciz bin. Karin bi kurtarsî viya bêjim. Gelek spas Murat. Belê tekrar katı dibêjî. Zor spas gerek Murad ra pir spas dikim enkî agahdari da ji ber ku ez Diyarbekir nazîm û gelek kilometre dûr ji Diyarbekir'im bi rastî jî meriv wek zindî bi çavê xwe nabîne. Li çi di qewme çi derbas dibe tiştê ku em dibihêsin bes li ser medyaya an jî telefonekî hevalerekî bikin ew agahdari de mixabin. Yani informasyonê me ew kême ew qasanin. Li tiştê ez bawer dikim ku di wî baweriyê danim dema ji xwe em bijin sîstem kî tê avakirin ew sîstem ewa tê avakirin. Yani li gor ew ka Tirkiye sîstem ewa tê avakirin. Ne ewa ne jêr ew jor da sîstem tê ava dikin. û ji bo wî jî dema meriv sîstema di jor da ava bike jêr rast nabîne, pêşiya xwe nabîne û pirsa çareserkirina pirsgirêka bi awayê zorê dixwazim çareser bikin. Ev ya jî di welatê paştemayîn da an jî ew welatê ku ji aliyê dîktatûra ma tên îdarekirin çareserkirina pirsgirêka bi zorî di mejiyê wan de jî digire.
جوی جی فهم نکن یعنی نخواستن قبول جی بکن چاره سر یعنی پرسا لسه با آوای دموکراتیک با آوای انسانی داین سر ماسی به هفرارون چاره سر بکن جخو قویم جی خویا بو یعنی بریا هل بجارتنا شاره داره da فکری دو گوتن yani Erdoğan پر فکری از hiç bir گوتن hiç bir ragam digo çizdi be kazanç bükün yani ismi kayın var yani herkes yazamı herkesi ben de oydu belki o ki kabul nake yani wendakirini kabul naken o dünyacı irada insana dıkım bimpi o de pelçikinin ev pelçikandına irade yek jwana lingeki ولاtin dagir kerin جبوي جي برحت يعني قيم جي بابيجا ولا بقراجي بحساب بكتاب جي بشخوار ما جا قيمة يك جوان جي لوير طالان كرنه يعني مدي بريوان هالبجارتنا ام بيجن قيمة بيتبون انكي جل تمامي بلديا تشكي بر رشي مرف شرم دكه بيجا جي اسكاني بلدي يعني قدحي بلدي جي بخورا بربون دزيبون يعني او قصاشي مرف ناکبن ها ولاتی پیشکتی دا که افتشتانا نبونن حتی اینها که امروزین یک بخوازد دولتی بشعلین آجی شاره دریا خب بشعلین دبی از بشعلین که برها قنا قیمت هایی هبه یعنی نه بقدر هان آجی نه قلتقی رنگ آویتن اودا خو اویا اینکی مرف عجیب مایی دبینه نمیخوابن ایرو روشا قیمه اوه آسیم جیش خو قیوم چاوی خلقی ترساندنه yani ders gibidin geli kır. Dibin hun rağ xo bidin jiş buyma evknake yani derbas nabe yani ya emin ya kesek gidini tinle Türkiye'de ravşa kıyma muhabin iro eve xo teşekkür merzi de jibeje tinle ser kıyma xo pratikte da embejin havlevan jimer dibine helvestivan jimer dibine u ça idare jizdikin مخابن دما شو یک داویش دینن اوج دف دورا خدا قادروی خو دناف شار دریه دا آواد که وقت گورات جگو یعنی بیشتر او کسانه دکارن حتانی تقاعد ببنجی لور بن. ات چه معنی یعنی ویچاری اوانا همون دولتین او که یعنی مروی دولتینه شار دریه کی دنی سر بخوشی وره اوی شار دریه دیسا کنترل بکن نکار بن رینادن. بی آرمان شیه تشتی از نه بیشیم او پاس زور سپاس. gelek spas ez jî dikarim di çend bêjin hevoka ez dîtinê xwe bêjim yek jê bin têkirina mafê mirovan e qeyûm yani însan em bêjin şaredaran hil dibijêrin lê belê ew şaredar ji aliyê wezîrekî Türkiye va ji serkarê xwe tên avêtinî ev yanê bin têkirina mafê mirovan e bin têkirina mafê hilbijartinê di tir demokrasiyê dünyayê da ev bi vî rengî kar nayê kirin ger ku bên kirin wê li wî welatî ew welat wê ser û binê hev bibe lê belê em lê dinêrin ji muxalefetê bigire hetanî iktidarê hemû partiyên siyasî Tirkiye alîgirê vê meselê ne dengê xwe nakirin di heman demê de ev mesele tê wateya ku Tirkiye ji Kurda ra dibêje hûn ez wek mafdar ji bo hilbijartinê ez wê nabînim hûn heta sivê kî jî hilbijêrin ez ê dîsa bi qîma xwe bikim ez kî bixwazim wê ew bibe ê sisiya jî wek ku kek dara got talan e talan welatê bêxweyî ye û talan e ez dikarim vî bêjim gelek spas niha em derbasî mijara xwe dinê bibin a Rojava Diyarbekir wek tê zanîn roja didiyê Nîsanê kek İbrahim Güçlü daxuyanîkî da di wê daxuyaniyê da îdia kir ku
rayedarên dewletê ê emnî ê Diyarbekir gazî wî kirine çûye jêra gotinê vayê PKK di derheqê te da biryara kuştinê girtiye û navê êko wê li dû teye û te bikuje ev e û êko ciyê te jî ji bo tespîtkirina ciyê te jî ev e lêbelê hême wan negirtiye bira tu bixwazî em ê te biparêzin lê ew wî gotiye ez naxwazim ku biparêzin niha ez dikarim bi tenê viya bêjim yanî PKK biryarek ewa girtibe ez bi tundî şerbezan yanî jiyana însana di ser her tiştî daye çi dibe biraber divê ku em rêzê li jiyana însana digirin îja kek Murat keremke parêzerî jî hukuknasî keremke tu çi dibêjî اولی اگر تشتک ایدای کوانیه هست اگر تشتک کوانیه هوا به تندی شرمزار دکم جبر کو جیان اصلیه یعنی اصل دوی گرک مرد بجی یا دیم de makezargona Türkiye'de jî divê ku peybên ku merav şok bike merav têxe di heyretê de jî divê gerek tu wiya karibî daqurtîne tu yani ev çawa tiştek çawaya li ber peyvê divê gerek peyvektin hebe li ser peyvê tu nikarî çekekî dînî wê wextê qîmeta peyvê namîne divê gerek em karibin hem xwe hem hevalên xwe hem aliyê din jî em karibin binirxînin ji bo nirxandinê tehdîtkirina wek çîkê ji bo kuştinê ne di sersala 2021 yani 21 de tiştek waniya nabe biya maye di wexta 3-4 sal berî devam tişta hebû divê gerek em ne fikrên İbrahim Güçlü lê fikrên ku karibe bi rehetî bipeyve em wiya li cem wî bin yani kî dibe bila ve nikaribe gerek yekî tehdît bike yekî nehêle bipeyve ji ber ku niha îro ev tişt birêz İbrahim Güçlü re hatibe kirin sibê ro gel jî wê ji viya bitirse wê bêdeng bimîne ji ber vê yekî em viya wek mafekî bibînin û em li cem li aliyê İbrahim Güçlü bisekinin ya jî peyvek din li dijî kuştinê bisekinin ji ber ku li vî welatî ev herî kêm 200 sale em her tim tên kuştin yani bes e divê gerek em bijîn divê gerek em bixwînin divê gerek em hevdû binirxînin û hevdû em karibin yani peyvên hevalên xwe alîgirin siyasetek din em karibin daqurtînin ji ber ku ev tiştekî hovane ye yani çawa mirovek bixwaze bipeyve û ji aliyê din ve em bêjin eger tu bipeyivî em ê te bikujin ev yani tu nikarî tu ji ku bigirî tiştekî çewt e ji bo vê yekê jî divê gerek em dengekî bi xurt em bêjin em vê yekî qebûl nakin kî bike em qebûl nakin û her gav dengê xwe xurttir derxin nehêlin ku kes yekî din tehdît bike ez yani ev tiştekî wek mafe wek heta kî çi bêje tu nehêlî gerek li ser wî şer bikin hevdû bikujin divê em hêdî bielmin ku fêr bibin ku em bi hevdû re têkevin nîqaşekî em bi hevdû re karibin tiştekî dibe ku yani îdeolojî li dinyayê jî heye li Diyarbekir jî li Kurdistanê jî heye divê her yek dibe ku îdeolojiyek biparêzin
ez wekî ideolojiya din belkî nafikirim. Ama ez nabe ku li ser vê yekê ez bêjim tu nikarî bipeyvî eger tu berdewam bikî li ser peyvê xwe, li ser fikrên xwe, ez ê te yani wek ez ê li te xirim, ez ê te bikujim. Ji bo vê yekê jî em her yek li dîj vî hareketê bisekin. Gelek spas. Kek dara tê çi bêjî? Ya beriya ku ez dîtiniyê xwe bêjim, ez dixwazim bi mînakî ve dest pêkim. Tarîxayî baş nayê bîra min, ez bawerim li dema rehmetî Turgut Özal bû, Kak Nûşîrvan ji bo hevdîtina çûbû Enqere. û hevdîtin çêbûn, bi hev re rûniştin, werhasê dema derdikeve derve, bala wî dikişîne ku sê kes li pey Kak Nûşîrvan sekinînin ve bakanê cem xwe re ew ê Tirk re dibêje dibê ev kînin, dibê ew ê te biparêsin. Ji bo çi min biparêsin? Dibê ji bo ku te nekuştin. Ma dibê niyeta we heye hûn min bikujin? Na, dibê ku niyeta we tune be hûn min bikujin, evana çima min diparêsin. Yani ku hûn min nekujin, kes li vî memleketî de min nakujin. Yani gotina vî Kak Nûşîrvan de ez viya derdikim. Yani Kak Nûşîrvan jî zane ku dijminê wî bi xwe nekuje, Kurdek naçe wî nakuje, an jî yekî dinê naçe wî nakuje. Niha em bêjin îro ew wek daxuyaniya Berêz İbrahîm Güçlî wek bombekî kete nav civaka medyayê de. Yani ez bi xwe jî dijî her tiştî me her însan mafî wî heye, heqî wî heye, dîtiniyê xwe bêje. Yani çi dibe birav ve dîtiniyê wî. Dixwazî qebûl bike, dixwazî neke. Yani dixwazî li gor te şaş dibe, an şaş nabe. Lê wek awayî însanî bi dîtiniyekî kesekî dinê re nebî, tu dikarî wek dîtiniyê xwe jê re binivîsî. An jî bersivayî binivîsandin bidî. An jî pêra rûnê minaqeşe bikî. Lê ew tehdîtkirina kuştinê ew kî ew hinkî despotîk e. Yani em bêjin kuştin bixwe ew gotina bi xwe nexweş e. Yani em bêjin ki însana tehdit dikî tê viya bêjî, an jî nevêjî. Niha tiştekî Tirkiyeyê an jî welatê me de an jî Bakurê Kurdistanê de diqewmin mixabin meriv nikare zêde watelê bike. Niha em bêjin Tirkiyeyê gava te radibî tişkî divê ku tu Tirk bî, te nêrî rejim got ev ya FETÖ jî. Te digirin davên hindir. Ji xwe tu Kurd bî dibe PKK. Ew îş te davê. Nav civaka me Kurda da jî tu reqine yekî bigirî, em bêjin dîtiniyê xwe bêjî, di derbarê çûyîn hatinekî de em bêjin tê bîra min. Yani Berêz Nêçîrvan çû Enqerê hevdîtin tî yek du kesa dîtiniyê xwe nivîsî. Yani analîzkî kir. Analiz dixwazî pêra bî nebiye û tişkî diniye. Lê tofankî wisa hate serê wan kesana di raya giştî de wek ajan hatin îlan kirin. Mixabin yani civatê paşweyî le ew tehemül kine, tehemül. Yani em bêjin ew jî yani civata me de jî gava te yekî reqine bigirî, ya tu dibî ew yani ew dibîn ya gizliya pojuluk an jî dijî hinkî tişta serketina derkevî. û tu nekî jî dibê gerek dibê bîmerî. PKK jî mantiqê PKK jî wêsan e. Dibê ya te bimirabî tê ya herî dewletî bê. Ya niha ez heşte nakim, ez mecbûr nînim bi te re be. Ez çima tu zorê didî min ez herim bibim merivê dewletê. Ji ber vî jî ez dîsa vî biryara kuştina li ser Berêz İbrahîm Güçlî hatiye dayîn ez şermezer dikim. Ev ya ne insaniye û ez bangawaziyê jî PKK dikim. Ku tişkî wisa hebe biraz zelalî daxuyanî kî bidin bira ev mesele zelal bide. Dewlet jî bira dizane madem kî ye, kî wî bikuje, çima navê wan eşkera neke, çima nagire wî çavê. Eva ji bo min hinkî ewke yani rezaletiye biraz. Lê dîsa ez şermezer dikim. Ew biryara ne biryar insaniye. Zor spas. Gelek spas. Niha
برنامه کک مهدی چلگن و علی فکری شختا برنامه فوتبال دا دوین توپ لسحایا وان شو صحایا دنی نها توپ لسحایا ترکیه و PKK راسته دوی کو و مسئله زلال بکن آب راستی برز İbrahim Güçlü اوی دافیانی دا و توپی آبت سحایوانا او گره و مسئله زلال بکن از کارم ویانه بیجم و براستی شدت نه کارنه ام دج شدتنه ام شدت قبول ناکن جبر وی ام به مسئله جی قبول ناکن sabıcım. Naha eme dervasi müjara kadem bebin. De müjarame da se endejim de beni da se müjarane se sermisene. Ez dixwazim ku em dibe müjara da em her siya be hevra şuru bedikin. Ez hinki dirêj her siya bînim ziman hûn îca ez ê dîtinê ve bixwazim ev neqil ez ê ji kek dara dest pê bikim. دما کو وقت او یهات نها د روجا 29 آدار لپرده سه هم موشک füze hatın abetin kure abetin sengerin peşmergeyin Kurdistan براستی یا بالکش بود یعنی چما و روژه abetin دتشتیم بیرامن یک جه ده همان وان روزاندا bütçe Herema Kürdistan'ı parlamentoya Irak'ı daha gotu beşkirin bütçeye geçtiği Irak'ı da bütçeye para Herema Kürdistan'ı ji da hebu ev daha evkirin dediği ji mesela Şengale devleta Irak'ı molet davu ev hezem ser PKK va o haşti şabi ko yani bekurtasi hezem ko Şengale biyanine biraz Şengale terk molet kusa davuan tam de arifeya ve molete da ev tekat ev eriş tekat o bütçeye geçti a devleta Irak'ı ji hat kabul kirin o de maddeye dehu yazdan da ev pırzede alakadar dikir Kürdistan'a federe alakadar dikir teda hat ne dest nişan kirin ko roje 250,000 bermil petrol ev Herema Kürdistan'ı bu vasıta şirketa Somo'yu ev bide hükümeta Bağdayı o dediği ji ve hükümeta Bağdayı ji legori gotenen ko me medya evkiriye cisadi seri 12.67 yani cisadi beje 13 henek 13 و نيف li wisa min wisa not girtiye ew ji par bide Herêma Kurdistanê jî ew ê dahatûyên xwe ê navxweyî ê ku ji derîtê ê ku em bêjin bacê top dikin û cezayê trafîkê didin û vesaire evana jî ew ê nîvî ji hikûmeta Bexdayê ra bêşandin petrola mayın ji xeyên 250,000 bermîlê ew ê Herêma Kurdistanê ew dixwe bifroşe û wê peretê keve nav bütçeya wana dîsa mesela Şengalê jî wek ku em dizanin di meha cotmeha 2020 da di nava Bexda û Hewlêrê da rêkeftinek hat înzekirin ji bo Şengalê li gorî wê rêkeftinê gere qeymeqamek ku Şengalî ve li Şengalê
bişînin şengalê gere ewlehiya bajêr ew ê Bexda berpirsiyan e ew ê hêzên ewlehiyê 1500 kesî bistînin kar ji boî ku bibin polîs û filan ewlehiya bajêr ew 1500 kes ew ê şengalî bin û PKK û grûpên ser bi wê û grûpên biyanî ew ê şengalê terk bikin û ji bo avakirina bajêr ji nû jî wê herêma Kurdistanê û Bexda bi hev re bişkolin û dîsa bi rêvebirina bajêr de ew ê herêma Kurdistanê berpirsiya bi wî rengî rêkeftinekî çêkirin îca ez em zanin ku molet dan wana gel gotin di filan rojê da dikede filan en paşî di yekê Nîsanê da gotin molet dikede wayê ew molet jî qediya û em zanin ku ew hêzên bi ser PKK da wek navê YPŞ jî tên binavkirin ewana daxuyanî da got em bernayên û heşt şevî jî derastî ji bajêr îca ez dixwazim li ser van hûn van li ser van her sê mijaran hûn dîtinên xwe bînin belê kekdara ewlê em ji te dest pê زۆر سپاس کەکانفێ نەها ئەم بێژن ڕەوشە باشووری کوردستان و عێراق وسا yani li gor min tevlî hevdiyekî wisa çêbiyek û meriv bikevena zû zû nikare tê derke bu pirsa bersiva pirsa te yani em bêjin sê heb muşiqan şandin di dijî pêşmerge yani em bêjin avêtin kampê pêşmerge karanîn ji xwe cenabê te jî ez bawerim bersiva pirsa wî pirsê jî de nadema wî demê minaqa ew ket yani guftugehek ser biça Bexdadê ji bo herêmê Kurdistanê hebû ew hengî xal hebûn dibe ew xalana bihatana qebûlkirin ku di warê aborî da başûrê Kurdistanê kî bêna xwe bigire yani em bêjin ew war 2004 da hettanî îsal ev pirsa rasterast nehatibû çareserkirin û herdim jî astengî derdiket problem derdiket maaş bişandana neşandana em bêjin ne dişandin problemkî dinê di Kurdistanê da ji aliyê hinkî rêxistinên tarî ve em wisa bêjin xelqê fît dikirin berdan kolana sebep jî ev bû yani dîsa nedixwastin Kurdistanê da aramîkî çêbe ew çêbe pêşiya wan hevdîtîn li ser bütçeyê bigirin fizek karanî ji xwe daxuyana komutanê pêşmerga jî ev bû yani Iraq baş zane kî wan muşiqan avêtiye kî wan muşiqan kar aniye wek geografîk jî meriv ku bifikire ew cî ku muşiqa hatinin avêtin 1 kilometre dûrê eskerî Iraqînin yani yani ev ya ne Keleşkovkî bi teqînî haja kesî çêne be ev axir muşiqan ne wek başî tê xuya pirsa dinê jî ji bo çareserkirina aboriya başûr gavek gelek pêş bû ku ev li ser bütçe biryarê bütçe hatin peserandin di hikûmeta Baxdadê de ez hêvî dikim ji vir şûn da jî ji bo her aliya jî bibe gavekî pêş û ji bo pirsê dinê çareser bikirin ji ber ku gelek nameriv lîstekî dirêj et wan xal xala bikî lîsteyê da binivîsî a girincî em bêjin mesela sedû çilane yani evana dibê hemû gav bi gav û roj bi roj bi hikûmeta Iraqê re rûnîn û vî pirsî çareser bikin ji aliyê dinê jî niha hikûmeta Iraqê wek federal ser kaxit be jî ser federal tê naskirin li dibê mesuliyetiya her du hikûmeta jî
جبو پاراستنا فدرال هبه و بدلو جنبه که مرو بخوازه سیستما فدرال دوام بکه لی ایراقی چقاس بوی آویه دا درستن دلسوزن شخو حولیوان دا باشتی خویا کرن یعنی او شرط و ظرف جبوی فدرال بودی حتی اینها راست گافکی نویتنن yani Kürdi fakiri devirda çıkın. O tenin mesele evnine mesele jaliyedin işi merven ki berfere bir fikre daha peki İran'ı teda heye peki hezindin işte da heye yani peki Türk işi teda heye direkt anji indirekt mesabejin jibu ki ev persarana ne çaresi kirin. Le devirda es gelek keyfbaşi bi serbilindi ve Kürdi Bakuri Kürdistan'ı dikarim bejim ev hawl ve helvesti hükümeta başur gert divî mijarî da bê ku tawiz bide hükümeta Iraqî da qebûl kirin û dibî Kurd jî bi ava serbilindin û piştgiriya vî meselê bikin. Dema ev ya serket bi awiyayê aborî da jî başûrê Kurdistanê dêm bigire û dikare rewşa başûrê Kurdistanê jî wek aborî jî baş te here. Aborî pêştebûna çûndina aborî pêş wek ji wî millet jî baş dibe. Millet jî di wî de feyde dibire. Ne tenê hikûmet tenê. Yani her Kurdek di da feyde dibîne. û divê meriv jî piştgiriya wê ew bike. Na ez ê werim ser mesela Şengalê bi rastî jî Şengal em bêjin dîroka me Kurda da hemdî bûye birînekî reş. Ku nayê dermankirin. Meriv nizane bi çawa dest pêke bi çawa aliyê da dest pêke. Lê nizanim eğer ku hinkî zemanê me hebe ez uzrê xwe jî ji we dixwazim û mêvanê hêja kak Mûra jî dixwazim ez hêvî dikim di vî warî de ez serê temaşefanê me jî zêde neyişînim hetanê destê me were ez ê vî meselî Kurd bikirim. Na em bêjin Şengal, gava ez bixwe Şengal divîm ewa kezama me da agir keve kezam. Yani ew tiştê Şengalê hetayî niha hatin qewmandin meriv nikare tica ji bîr bike. Lê sebeb û encamên Şengal kete vî halê çi bû? Çima ev tiştana hemû hatin ser ev tiştana li ser Şengalê qewmîn yani biyamen ji xwe Şengal dervayê hudûdê heremê Kurdistanê da bû. Yani ew jî wek münaqeşekî nêzîkî xala sedû çilan bû yani ew pirsa hêja nehatî bû çareserkirin. Li dema îşî 2014 da êrişî xwe bir ser heremê Kurdistanê em bêjin û pêşmerge an jî mesûlê wan di Şengalê da paş va xwe kişandin ku ev ya ji xwe ticarî nedihate qebûl kirin. Yani çima paş da kişiyan wî demê bero Serok Mesûd Barzanî rabû daxuyanî kî got ewên ku vî sebeb bûnin ewên ku mesûlin em ê wana ceza bikirin bigirin û ceza bikin. Lê nizanim heta îna hatine ceza kirin ne hatine ku ne hatine jî ez di wî qanû bawerî darim ne hatine ceza kirin werhasıl ew rewşa wisa devam kir. Lê 2017 da em bêjin yani 2014 da dema pêşmerge kişiya em bêjin hêzê PKK hêdî hat û ku tê bîra we wî demî jî em bêjin ava kirin de YPG jî hat. Şengalê cî bûn ji xwe ra wek malzemekî propaganda çêkirin û manavrekî gelek zîrek kirin û piştîwaniya xwe wek nîşandan û Şengalê em ê biparêsin ji xwe tişkî nemaye di wî propaganda xwe meşiyan. A dudiya 2017 da em bêjin Partiya Demokrata Kurdistan xwest bikeve Şengalê lê pêşmergî xwe bi xwe neşand. Pêşmergî roj şandiye û şer di nav pêşmergê roj û yêdin YPG û YPG bi te derket ez bawer dikim 5 6 çi pêşmerge hate kiştin.
و دوی اصلی دا امریکا مداخله هنگی مداخله کرد جبر کو مداخله امریکای نه جبی برجمندین قدپی بو آنجی یپگی آنجی پکتی بو دوی دمی دا بشن اوجه بو اپراسیون موسولی روجوی دا بو و اپراسیون راقای دا راقای روجوی دا بو و ihtiyacı Amerika'yı jî em bêjin hêzên pêşmerge hebû. Yani em bêjin ev polîtikaya Amerika'ya an jî welatên dinên welatê Ewropayî ne yani em bêjin gava xwe nîşan nêzê te dikin bi çavkî girs te mêze dikin. Yani qalqan yani ez vî girsî bikarbin çawan bikarbînin. Polîtika wan e ev e. Lê me kirda wî polîtika wî zû bi zû nedidî. Anjî me nedixwast ji ber ku nexwastina me sebebê nexwastina me jî yek ji wan sedeme ev e em kir em pir hîsî hereket dikin yani tiştî dibe em zû zû rûnanên ser nafikirin sebeb û encamê mêze nekin em hissî ew dikin wek em bêjin mozekî çawan hingiv çê dike û em derziya ji herawî ji bîr ve dikin هنگف جدوی مدخن هم کیفامتی گاوا نه حتی حسابی واناتنی هر دولت برشوندی خو yani بروکی پیکده yani سپی حکمت هم شهر کردستان جهبه مجبوره اوج جبور برشوندی خو حرکت کنه عاشق فلان ملتی به نه او کی به اویا سیستم دنیای امنی کارم وی سیستمی بدن گوهارتن گاوا حسابی منی افجارا جارا دشمنتی بیرامه ام eriştik. Vay ustad, vay enfrutun var hasıl, ev tişti badil heva, yani işkul me, hatta yine has, ser tişti badil heva, fokus dikin, yani odaklanma terki divijin, servan tişti bikin, khazika me, ser rastiya fokus bikira. Mesela Şengaleci embejin mıkhabe, ev bu, yani Şengal ve jeopolitik, ciki, gelek stratejik yani em bêjin koridor ki di navbera Başûr û Rojava yani ev gelek girîn bû li evî jî yani xetimandin mixabe hat xetimandin û ji ber vî sedemî jî di navbera hikûmeta Iraqê û hikûmeta Herêmê Kurdistanê em bêjin hevdîtin çêbûn peyam hatin îmza kirin û ez hêvî dikim ew peyamê wana jî ser bikeve şwekek yani vî te ewka xwe da jî got yani em bêjin ew çend xal hebûn servan xalana em bêjin hevdik kirin yek ji wana rêvebiriya Şengalê adidiya em bêjin ewlikariya Şengalê ye asistiya bikarbin çawan ew kesên ji ber êrişa Daişê reviyan e baş da werin û Şengalê nûva ava bikin. Ev hevdîtin ji bî me gelek baş e yani ji bî Kurda jî baş e ji bî gelê yani Kurdên êzidiya jî baş e ez hêvî dikim ser dikeve lê ji bî pêşa rojê de ew ê çi qas bimeşe an jî nemeşe ez wiya nizanim ji xwe te gotinê xwe da jî got yani em bêjin ji bî rêveberiyê ji Şengalê qaymakamekî îlan bikin ew qaymakam jî ji xwe li gor xwe lê dibe ew qaymakam jî girêdayê qanûna be yani qanûnê esasiya be rêz bigire û bi serê xwe be yani teref negire û wan kadroa ew bike Şengalê jî ji 2000 kes wek hêzê li wir hêzê parastinê xurtir bike 2000 polîs yani bigirin kar û alîkarî bibin ku millet baş da were û nûva em bêjin Şengalê ava bikin ez hêvî dikim pêşerûdê jî ser bikevin lê niha problem çi ye problem yani niha em bêjin ya beşe nexwaze li wir derke em bêjin her çi qas wek cenabî te jî got heştî şabî derketiye lê heştî şabî kiraz buhar derket eser wî şik dikim yani ihtimale belki kiraz jî buhar dibe ji ber ku danûstendenê ya beşî û heştî şabî pir nav hevdane
gelo mervi çawa bawer bike ji ber vî jî ez ezrê xwe dixwazim ez ê nikarim zêde tiştî bêjim ji ber ku ha ev münaqeşana devam dikin û ez gotinê xwe li vir dibirim ez daxwazim Kak Murad ji bira dikiniyê xwe pêş ez vêya guhdarî dikim zor spas gelek spas Kek Murat Kerenke. Spas dikim, spasiya xwe ez birêz daraj dikim bi berfrehî şirovekir, bom jî yani baş bû. Weke tu jî got li ser sê xala ez ê binirxînim, sê beşa binirxînim. Ya ewil mûşekên ku ji Iraqê avêtine sengerên pêşmergeyan cihên pêşmergeyan. Iraqî Bagda bixwe naxwaze ku Kurdistanek ewle, Kurdistanek wek cihê ewle çêbibe. Ji ber ku dixwaze her gav li wir tevlîhevî hebe ku têkevin nav kirka hevdû bigirin û nehêlin ku ewle bibe. Weke kekdara jî got ev ne tenê destê Iraqê, destê Îranê jî heye, destê Tirkî jî têde heye. Divê gelek em li vir jî destkeftiyên li wir çi hebe, destkeftiyên başûr jî biparêzin. Ev herîkê bo min ew der wek cihekî pîroz e ji ber ku ji 1946 vir ve ê ku bi destê Kurdan îdare dihat îdarekirin tune bû. Ev derdorî 20-25 sale li başûr Kurd xweîdarekirin jî dielemin wek dibin wek dewletek divê gelek em jî destkeftiyên wê ra biparêzin. Weke tu jî got bütçe li wir derdek mezin e. Iraqî naxwaze bütçe parve bike bi başûr. Ya jî dema ku pesend dike rêkeftin çêdibe, wê wextê jî ê ku li ser milêwî ye wana bicînîne. Tamam, divê sedê sêzdeh û nîva ez ê bidim, lê ya dereng dide ya nade, ji ber ku naxwaze li wir başûr xurt bibe û modern bibe. Çunkî ji bo Ereban jî, Erebên Iraqê jî ew ji bo wan tehdîdek ku divê ji vê pê ve ew naxwazin xurt bibe, ew xurt bibin rojavayî jî, welatên rojavayî jî wê li wir bin, wê lê binin ku li wir cihekî ewle heye û bi Tirkî dibin laîsîzm layîkin, jin û mêr ne wek aliyê din ji hevdû cuda ne, her yek jî di civakê de hene, ji bo wî qebûl nakin. Ya duyem şengalî wek bîranînek min heye, di 2015 de meha havînê bû, derdorî 15,000 şengalî bi niga hatin Bakur. Wê gavê li Silopya, li Cizîr, li Diyarbekir bi cî bûn û her gav wek ez jî aktivîstekî çîj destê min hat alîkariya wan jî kir, lê wê wextê jî ez dizanim ditirsin. Ji ber ku bi gotina wan heftê û sê care hatine qirkirin. Her carî jî ev qirkirin ji cîranê wan bûye. Yani ne ji derve, welatek ji derve ne hatine kirine. Ji cîranê wan digotin kirîvên me Ereb roja beriya ku me qir bikin, em bi hevdû re rûniştî bûn, em bi hevdû re kêf dikin, rojek din bi motorsikletên xwe û bi keleşên xwe, bi silahên xwe hatin me ji warî me derxistin. Ji bo vî şengal ya jî Kurdên ezîdî divê gerek em karibin wan jî biparêzin. Erê niha nahêlin şengal weke dara got koridorek e û naxwazin ew koridor têkev destê başûr. Ji ber ku ew koridor sibê ro dibe ku
başur rojava bikin hev ve derede xeteki çebike Bağdat xwaze xetek çebike ku bi hevdûre nebin biryara şengalê divê gerek ne jî derve destê Îranê tune be İran jî bi destê hest şabî canê bi destê YBŞ dike be wê tra nahêle ku li wir gelên şengalî xwe birêve bibin çünkü sibêro ew derjî têkeve destê Kurda İran nikare ji alîkî ve here ser Sûrî Irak nikare hêz li ser wan bihêle o ji bo wî jî em jî divê gerek diviya warî de hişyar bin nehêlin ku ji alîkî ve destê Îranê destê Tirkî destê hîn jî Sûrî jî têt heye em jî ji alîkî ve bi xurt bi hêzê Kurd li cem wan bin وقت di bütçeye de jî erê bütçe baş e yani bütçe hatiye pesend kirin baş e ji bo Kurdistana başûr jî heya hilbijartinek din ew ê bizanibin sedî yani çiqas bacûyê bê yani bacûyê ji wan re bimîne lê divê ew bi xwe baweriya min bi Bagdad tune çünkü Bagdad dixwaze ku li wir başûr pûç bibe qers bibe lê dîsa jî ew derwek ciyekî federe ye çi destkeftî hebe kevirek dîne ser kevirekî din xurt bibe em jî li cem bisekinin wek federasyoneke ew der bi berjevendiyê xwe gerek divê li berjevendiyê xwe jî binêre ew ê çawa xwe xurttir bike ew ê çawa ji aliyê her alî ve ji aliyê teknolojî ve ji aliyê wek bi Tirkî dibên altyapı li ser vana jî ew ê çawa xurttir bibe li ser wê disekine çünkü erê bermîl yani 150,000 rojê li başûr zêdetirî 250,000 lê ji wir pirtir petrol jî derdikeve ew ê yani çawa ve jî nizanim çünkü petrolê tê bir şeyî carna ya jî perewê jî wir ji were ev jî divê gerek xwe bi xwe karibe îdare bike tenê ne li ser petrolê li ser çandiniyê jî karibe xwe îdare bike li ser ekonomiyê jî li ser wek fabrikeyên xwe çêke û bi wî awayî xurtin ve ji ber ku ji bo min jî wexta ke ez li wê dira dinêrim bêhna min fire dibê divê bine Kurdan karin xwe îdare bikin çima sibêro em jî nikaribin xwe îdare bikin peyvê min dawiya we ku yani destkeftî çi be em wiya biparêzin gelek spas yani vi ez dikarim li bir tişkî li gotinê kek Murat zêde bikim na em bêjin kek Murat tişkî balkêş got Asla min dixwast ez destpêkê da bêjim min cesaret nekir ez ya bêjim lê em bêjin xwe îdarekirin gelek giring e gel û dema ev tiştê Başûrê Kurdistanê de hetanî îro qewmîn qeç hiç sûcê Kurdan niye sûcê hikûmetê niye divê meriv servan tişta jî bipeyve yani ji ber ku dema welatkî hetanî niha welatki da hilbirinî tune be yani öğretim tune em öğretim jê re dibêjin hilbirinî tune be ew welata ça pêş keve pêş nake hilbirinî tune bû qedera xwe girêdayî pirî care girêdayî Îraqiya kirin Îraqî jî hendî li ser merhemet û wijdana xwe çi de hesabê wan hat alîkarî kirin hesabê wan nehat alîkarî jî nekirin dema giraniya hilbirenî di welatê da tune be te aboriya xwe rast nedî rûniştandin تنکاری خود تفجی بگری تنکاری سیاست تجی بسر خودن. آیا ام بیشین پرسا مثلا رفراندومی ویا نشانه تمامی گلی
Kurda kir Kurdistanê kir yani em bêjin ez bi xwe jî wî demê çûbûm bi kêfxweşî bi serbilindî welatê min de carkî ewa tişkî nûh çê dibe eva xeyal û xewn û xeyalê min bû lê ew tiştî ku meriv li wir didît bi rastî jî pê aciz dibû dilê meriv jî dilkeştî li wir em derketin hatin yani çawa xwe hetayî nihayî îdare kirine. Spas. Ez spas dikim. Niha ez ê jî bi çend gotina vê mijarê biqedînim. Bi rastî Kurd îşê Kurda hinkî zor e. Yani Erebê Iraqê dema ku Kurda dinêrin çawa ku Türk bên em ê qayûma bişînin ser wana. Erebê Iraqê jî dibêjin ya çi federal devlet çi hal em warîkî bişînin bira wan îdare bikin. Bi wî hê jî bi wê zihniyetê dinêrin maddeya 140 gere di nav 4 salê ewil da ku wexta ew kanûna bingehîn li wirê hat qebûl kirin gere di nav 4 sala da bata cîbcî kirin ka ew yek ê didiya gere li gor kanûna biçe wana gere sebî hevde bigîşta Kurda Kurd dibên eva 5 milyar dolar vêgavê belda ji me re derîndar e nedaye qarawan nedaye ka ji ber wî ew samîmiyeta Bexdayê Kurd gere pişta wan girê nedin samîmiyeta wan pir neye gere em biya zanibin ê didiya jî di mesela Şengalê da em lê binêrin İran xwedî projeyekî ye bi heştê şabî û bi PKK û vesaire ew li gora xwe di nav hewldanan da ye hin birayên me êzdî jî gihandine wan evkên xwe hevalbendên xwe Tirkiye jî xwedî projeyekî ye Tirkiye do jî ew wezîrê berevaniyê Tirkiye li alê Şirnexê cîkî bû ew wan fermandara civînekî çêkirin behsa dagirkirina Şengalê û Mexbûrê em biya gere baş zanibin di serê wan da mîsakî millî heye di serê wan da Musil heye Kerkûk heye petrola wirê heye em gere biya baş zanibin gere başûr jî biya baş o dermanê viya çi ye dermanê viya divê ku ew partiyên siyasî ê başûr têkevin nav hewldana cîbicîkirina encama referanduma serxwebûnê ew ke ew e dermanê vê meselê ev e ez hêvî dikim ku partiyên başûr rayedarên başûr li wê gorê tev bigerin îşê wan zor e lê belê divê gere baş bizanibin û ez bawerim ku ji me çêtir baş dizanin ku ew Ereb wexta li wan binêrin divên de çi federal çi hallo em ê çi wan federal dewlet û filan wan em ê ji ortê hilînin ew wî çavî li Kurda binêrin berê niha em derbasî mijara xwe sisiya bibin rastî wextê me zû diherike eva saet ku 10 deqe qediya em hê di mijara sisiya dane em gere hinkî lez bikin wek ku tê zanîn di 2012 da li Hewlêrê di nav PNK û NKSê da rêkeftinek hat îmza kirin lê neçû serî di 2014 da înca li Duhokê rêkeftinek hat îmza kirin ew jî mixabin neçû serî nakokî derketin çê nebû îcar di 2019 da bi em bêjin bi xêra Emerîka dewleta Yekbûyiyên Emerîka di nav PNK û NKSê da hevdîtin dest pê kirin ew di nav miletê Kurd da bu ciyê kêfxweşiyê lê mixabin demek derbas bû cadinê ew jî xitimîn ew hevdîtin jî xitimîn di dema hilbijatinên dewleta Yekbûyiyên Emerîka da paşê di 29 Adarê yani sê çar û berê
رێزدار مەزلوم عەبدی گەنەرال مەزلوم عەبدی بانگێکی کرد هەردوو ئالیان گۆ برا جادنێ هەمدیتنên کوردی dest pê bikin heman rojek piştî wî rayedarekî Emerîka rayedarekî bilind ewî jî got em wayê me wan haniye ba hev cardinê ew dest pê dikin hevdîtinên Kurdî dest pê dikin em ê ji bo diyaloga wana alîkar bin ji wan re wisa gotin îcar di wê navberê de Wezîrê Derve yê Rûsya Lavrov ewî jî daxuyanîkî da di wê daxuyaniyê da tiştên ku li xweşa me Kurda naçe got Emerîka dixwaze ku cudaxwaziyê li Sûriye dixwaze ku li wîrê dewletekî bide avakirin û ji bo ku wê bingehê jî bide avakirin dest daniye ser petrola Sûrî îcar bi kurtasî kek Murad em ê ji te dest pê bikin Emerîka dixwaze çi bike li wîrê Kurd çi dikin û divê çi bikin û Rûsya dixwaze çi bike ama bi kurtasî ji kerema xuratê bi çend gotinan bi vî wayî derêjî Spas Kımavuli naha li benxetê yani li Rojavayê ev hevdîtinên yani diyalogun ku dest pê dikin ji bo me kêfxweşiyek e ji ber ku li wir divê gerek kî xurte alîk hebe ku Amerika ya jî Rojavayî zanibin wê hêz bidin destekê niha ji aliyê din ve navbeyna Rusya û Amerika de jî şerek sar heye Rusya ya Amerika dixwaze li wir ciyekî ewle çêke o dixwaze û her gav jî viya dibêje li her derê jî viya dibêje divê ya hûn bûne çend beşa em ê alî kî bikin yani alî kî tune em ê alî PNK'ye sekin ya jî em ê alî NK'ye sekin nebeliye divê hûn gerek bi hevdû re rûnên şîrove bikin hûn bibin hêzekî ku ez karbin bi we re têkilî deynin Rusya jî elbette ki weke tu jî got Rusya divê li wir dîsa welatek lîter hebe lê ji vê pêve çi bike Rusya nikare welatek wek berêke 2011 şerên ke navxweyî li Sûriye 2011 de dest pê kir nikare dîsa vegere bizîvire beriya 2011 li wir niha wek fiilî sê beş hene alîk wek Şam wek Esadin alîk Kurdin aliyê dijî li aliyê İdlib wana bi piranî mütedeyînên wê dirane lê li wir derdemê esasîn ev e ku em nabin yek li wir em karin bi Amerîka bipeyvin em karin bi Rûsya bipeyvin lê em nikarin birayên xwe re bipeyvin ev jî wek hişmendiya Kurda de wek xeterek heye kêmasiyek heye em li ser yani li ser pirsan li ser pirsan bi neteweyî nanêrin wek neteweyî em li xwe binêrin Kurd di vê sed salî de divê dikare wek statûyekî ji xwe bistîne carna wek Kurd bi xwe ev tişta dixetimînin erê sê care hevdîtin çêbûne divê belkî pênc car be jî lê dawiya dawî dibe ke hevdîtin dewam bike wek di îngilîzek hebû divê duçarxe divê her gav teker gerek bizîvire dema ku teker bisekine wê bikeve li wir jî hevdîtin ev tê vê watê vê maneyê ku hîn teker dizîvire ka îro bi hevdû re bipeyvin wê sibê ro dibeke navbera wan de jî cudahî jî hene em jî zanin lê
müşterek divin ya müştereken birçok tecrübe divin gerek bir cem her birinin bizanıbım ku ev der vak mafeki berejim ku idare kirne lur şey bu ket deste kurda lur enekezi kurdin surine edinci kurdin surine ve her dure her cariye peyven Carnavi beku bisekine Carnavi beku jehd bagaytin li davi eri Amerika bi deste Amerika disa dest bid ke li carna difkirim çima bi deste Amerika çima Kurd bu xwe nikarin bi hevdure bipeyvin her gav divê gerek ji derve de yekî bêje niha em bûne yani dîsa navbeyna Amerika û Rusyayê de ji alîkî Türkiye jî bi destê Rusyayê ve dixwaze têkeme wê dira dixwazin yani her yek îdealek wan heye li wir Kurd tenê dengê xwe pir nikarin derxin wek Mezdûm Abdî gotina Mezdûm Abdî divê gerek bi hevdûre peyvin dîsa dest pê bikin em zanibim ku her sê çar alî ve de jî dixwazin bifetisînin lê ji bo min wek berê kekdara gotibuya bi xwe îdare kirin çima li başûr îdarekirinek baş e ez jî zanim ne baş e lê ji do baştir e her ro em jî fêr dibin belkî em li roşilata navîn dijîn ne wek li rojava demokrasî bi xwe hîn nehatiye vandera divê gerek bi ser tu her gav li ser nigê xwe bî tu nekevî tu bikevî ji her çar alî de jî wê li texin wê texin bin erdê ji bo wî jî edivêm ya ez hêvî dikim ku ev hevdîtin ji hevdîtina tiştekî baş derkeve û bi hevdûre karbin îdare bikin çünkü em muhtacî hevdûne her hem başûr hem rojava muhtacî hevdûne bi hevdûre karin xurt bibin çi qasî bi hevdûre tev bidî tu çi qasî bi wek netewbûyînê tu bifikirî ew qetê xurttir bibî ji bo wî jî baş e tiştekî baş e hêvî dikim ku îjar ji vêya tiştekî derkeve çareser bibe gelek spas kekdara keremke زۆر سپاس کەگانیفیش ez barim zamanê me jî kir ne hetayî destê min were ez êkim bigirim ez dixwazim bi gotinekî ew kêva dest pê bikim Sultan Murad eya çare em dema Kurd mîrê Kurda xurt dibin dixwazin di nav xwe de yekîtî bikin yek Sultan Murad ra divê kî ya wayê mîrê Kurdan xurt bûnin yek bin ku yek bin em ê nikarin ber yê êrişê me bikin em ê nikarin ber xwe bide divê hîç bêhna xwe teng neke yekîtiya Kurda li ser kelîmeyê şehadet tenê heye yani mixabe dema em diçin camiya ser mêj dikin kelîmeyê şehadet dînin em Kurd yekin dema em camî derdikevin rûya me herkesî cûdan e hetanî ji xwe ev bela li nav Kurda da duhêjî ya hetanî îro jî dewam kiriye dema Kurda nêzîkî dê hep împarator hatiye çêkirin her împaratorkî 300 sal 200 sal 400 sal hüküm kirin ew mixabin ew împaratorana îro li holê tinenin ew ê muhacir cîngene û mirtiv hatinin xwedî dewlet bûnin hukmê me dikin a malxirabiya herî mezin jî em hêna bindestê ew însanên ku hêna fistanê dirêja xwe dikin em hêna bindestê wanin ev jî daha em nizanin yani ev wek millet em ê xwe têxin li kîjan Çînê yani kîjan sinifê de em ê xwe de bibînin ez werim ser başûrê bibûre Rojava Kurdistanê ji xwe wek cenabê te jî got em bêjin ev 2016 da hewlêrê dest pê kir 2014 de em bêjin hate di hokê de dest pê kirin lê mixabet peyama çêkirin lê kesk xwe girêda wan peymana nebû û nehat jî bi jî hetanî dawiya yani hetanî 2020 da dîsa ew katin rojevê yani yekîtiya Kurda ji aliyê dewletên din hat
Rojavê xwestin Kurda bînin berhe û yekîtîkî çêkin. Ez hêvî dikim yani gerek Rojava Kurdistanê ji dîroka Başûrê Kurdistanê da dersek gelek baş bigirta. Yani em bêjin ew nakûkiyên di navbera yekîtî û QDP da hetanî çûn birin Amerîkayê destê wan xistin nav hev wisa silavê dan hevdû be silav bû yani pratikê da jî zêde tişkî nehate guhartin ji ber ku ew yekîtî mintiqa xwe da dewlet bû em bêjin QDP mintiqa xwe da dewlet bû dema di serî nikarî têxî berûşkî seriya jî ew jî hiç nakeve berûşê yani em bêjin meriv dewlet dibîne ev pêngavekî baş bû ji xwe em bêjin wek cenabê te jî anî ziman em bêjin ev hevdîtin dewam kirin hetanî helbişartina Amerîkayê ji ber helbişartina Amerîkayê hat rawestandin ez nabêjim xitimandin lê hat rawestandin yani rewşa Amerîkayê çibe Bidenî were ser an Trumpê dîsa berdewam bike hatibû rawestandin lê niha em bêjin dîsa ew kê dest pê kir wek banga Mazlûm Abdî Amerîka jî yani em bêjin bersiv da ji xwe ew ke ev car em bêjin cîgerê nûnerê Amerîka yani em Dawît yê Sûriyê Dawît Brawşteyns got û gelek xweşî diyar kir yani got piştewaniya me Kurdara herdim berdewam bike hetanî destê me jî çi were em ê alîkar bibin ji ber vî gotê got ji bo wî jî pir divê pirsê xwe wek dîplomatîk razên ser masa da çareser bikin ne bir rîya sosyal medyayê da herkes rabe tişkî bêje û êrişî hev bike û hevdî suçdar bike ji ber vî sedemê gotina em bêjin Dawît Brawstay Lavarov bersivek davane yani Lavarov jî goş xwe anî ziman em bêjin niyeta Amerîkayê alîkariya cudaxwaza yani ayrılıkçı cudaxwaz ji xwe kirdin yani qesayî dîrek kirdin lê navê Kurda li wir xist cudaxwaz wek cudaxwaz lê got Amerîka dixwaze Sûriye perçe bike û Kurda ji Sûriyê veqetîne lê yê sibê bi rastî jî Kurd bi xwe dixwazin ji Sûriyê veqetin an jî beşek Sûriyê bin yani em bêjin gotinên daxuyaniyên gotûbêjên wan PYD mêzetkî din mêzetkî niyeta wan a veqetandinê an jî em bêjin ji Sûriyê tin me ji xwe ev em bêjin destpêkê da xewn û xeyalê serok Berzanî bû yani dixwast wir tişkî bibe koridorkî Akdenizê ra veke yani Akdenizê ra veke ku sibê em bêjin Kurd bigêjin wî merhelê ku dema serxebûna xwe îlan bikin bê minnet wî çaxî borîkî ji wan re vedibe boriya nefesê ji wan re vedibe bê minnet dikarin ji xwe re derkevin derve lê ew xeyalê Kag Mesûd nehate cî sebebkî nehate cî jî em hemû jî baş zanin li Rojavayê çi bû bi zanatî hewlê PYD çi bû û yê NKSê çi bû niha em bêjin ew helwestên NKSê ew ketîne bîran Bakurê Kurdistanê yani em di xwe de wir de jîkî de dîtiye niha em bêjin dema 12 Îlûnê bû rejima eskerî desta ser îxtidara Tirkiye rêxistinê Kurda hemû jî welat derketin hetanî heştê sê heştê çara jî li welat bûn lingê wan li erdî bûn li wir şûn de gava heştê çara şûn de ji xwe re bahanekî girtin bi wî bahane vê ve ciyê xwe rûniştin xwe tev nedan yani tiştekî wek îro qewmên yani yekîtî bû em bêjin cephe çêkirin yekîtî çêkirin pênc şeş ew hatin lê netîce de tişkî derneket ez hêvî dikim ev hevdîtinên NKSê û PYD yani an jî PNK ciyê xwe bigir û bingeha wî saxlem be li ser ver bingehê tev bigire yani dibê daha hendî guhdarê Amerîka jî bikin Fransa jî bikin mesela Amerîka tenê nîne yani em bêjin Fransa jî divê îşê dane em bêjin Brîtanya jî divê îşê dane em bêjin
İsrail jî divî îşê dane. Yani ew tiştê ku hatin serê wana divî di wan tişta da ders derxin. Yani tê bîra me ji bo ku em bêjin Amerika rêda Türkiye serê spî kete Efrînê we meskerê xwe dikişînin wî hazirî kir. Rusya bi babeta ku füza bifro yani wan mişuqê xwe mişuqekî ez çarsidî bide Türkiye bifroşe Türkiye û Türkiye jî hetanî yani hetan demkî deyindarê xwe bike wî fırsatê da Türkiye Kurda her alî jî firotin Kurda. Yani em lawir û rabû bu meseleş nede Kurda. Siyasetçi ki wekî Trump yani em bêjin daha nizanim dikîjan klasî dane dikîjan sinfî da tê wîya navdar bikî rabû yani tişkî wê jî got yani em bêjin bi ceseret got me ji xwe îşê me li wir xilas bû yani me soz dikîne de Kurda heta rokî pir pêşta çû got me Kurda Normandiyayê de alîkarî me kiriye em jî alîkariya wan bikin. Yani Trump dibe Kurd 1945 da xwedî dewlet bûn, xwedî hêz bûn û di şerê ciyana duyemîn da bûn alîkariya wan nekirin. Na qedera Kurda ketiye destê wan polîtîka ciya. Lê em Kurd nikarin qertê xwe baş bileyzin. Pirsa me herî girîng di vir de ev e. Em nikarin qertê xwe kar bînin. Na qertê me çi bû? Dema Kurdê baş Rojava duvarla rûdinin, duvarla dipeyvin. Ya tişkî nivîsandî ku merim imza bike ew peyamana henin tinin. Tiş ser civaka medyadî de ewa diçetê merim nizane yani baweriya kîjan alî bike. Ji bo wî jî ez hêvî dikim ev care van hevdîtina da peymanekî baş derkeve û ji wî Kurda jî bibe mizgîniya yekîtiya Kurda û Kurd jî bigihên wan armancên xwe yani armancê wan de xweseriye halû hazirdan ha ne wê dewletî bi ser bixwe ama xweserî be jî gavkî baş e ji halê berî jî hezaqat baştir e divê her erkê Kurdekî jî wek êrînî wana wek erênî piştgiriya wan bike û piştewazî bide wan moral bide wan tiştî ku em bikin ev zor spas. Belê saet û nîvê me qediya hê em me nîvê ewka xwe derbas kir. Ez dikarim dê tişta bêjim. Yek NKS û PNK li ser medyayê davêjin hebû û erê hev da xeber bin ew divê çeteyê Tirkiyeyê êdinê dibêje tu me davêjî hebsa û nizanim çi dikî filan û bewan lê biraj bîr nekin. Halê Efrînê, halê Girêspî û halê Serêkaniyê li ber çabayê bi tenê li Efrînê ji roja dagirkirina heya îro 105 kes hatine revandin û ji bo ku pira ji ewkê wan bistînin. Îcar bira ders derxim ez wî dibêjim. KDP û em bêjin YNK bi hezaran pêşmerge ji hev kuştibûn lê paşiya paşî da li hev kirin ew ê li hevkirina wana dewleteke federal an. Em gerek ya zanibin, gerek ew baş ya zanibin û bi hêviya ku li hev bikin îdareyek hevbeş a eskerî a siyasî a aborî a em bêjin perwerdeyê û her wekî din îdareyek hevbeş pêk bînin hêvî em hêviya me ew e. Em derbasî mijara xwî çara dibin. Mijara me çara li ser Yekîtiya Ewropa û Tirkiye meselê wan çi ye? Wek tê zanîn di 2020 meha çileyê pêşîn 2020 da civîna Yekîtiya Ewropa hebû di wê civînê da heyanî meha adarê molet dan Tirkiye gotin tu gere di van varan da duwarê mafê mirovan û filan û bêvan da tu sererast bikî lê
ملنه کو روجا سی حزیرانه جوینوان چه بو پشتی جوین سی حزیرانه وراده بگم نای برام دوی جوینه دا پشتی وی جوینه به تایبت مرکل درکت گو اره دنابا مو ترکیه دا پرسکریکن گلک پرسکریک هنه او کورن پرسکریک کور هنه لی بله دوی کو ام پرسکریک خو بپیده ویانه گو او گوتن ما مولد دیسا دا ترکیه حیا ما حزیدان ام و گابه ت جزال سر ترکیه ناسد ده انجام ام بیجن جوینه دا مساجا دیالوگه او به هفره کارکرنی هاستایی او جزا کرنا ترکیه جی هات تالوگ کرن از دخوازم چما مرکل به تایبت مرکل ناخوازه که پیوندی ترکیه و اوروپا خرابه بن و اوروپا بن پیکرنین مافی مروان ترکیه ناوی نگلو لسر ویانه از دخوازم که دارا اینجا جتر دست بیرکن زور سپاس جخوایم بیجن داخویانی مرکل بریا جوینا یکیتیا اوروپا دست بیکه جخواه تجیانی زمان که هنوش از نخواستیم دوباره بکن اشته گو نه حوجه ام دریا آخافتنی بگرن دبی ام به ترکیه را ریوکن به ترکیه را تشتا گفتوگه بکن حتی هنگی پیشتاجی گو ترکیه گو جیرانی می استراتژیکه نمیزانم او جیران استراتژیک دی چه معنی انرژی راست دی نگیشتیم یعنی نه ام بیشن جخور رقنی وانا پرانی لسر مافی میرواتی ترکیه دا لسر مافی میرواتیه که مافی انسانا لورتی بین پن کرن جخور ایرو ترکیه بیا وک حبس خانه بله حبسخانه da daha citine ki insan hatı yakındı. Yani merif şükür akı danzi eylûni dike. Debi hafta kazi da eylûni, danzi eylûni tamam her şey kas askeri bir şey. Ev kasa zulümkar ne bu? Yani keseki bigirte bafite hapsi li aylavi ne daha ceza kere. Hem aliye siyasi hem aliye abori ne daha ceza kere. Evyaji evke yani perani evvelati diktatörü da perani evvelat ki diktatörü de ma koy vek kralla prensa idare bikin. Jgo eva bingehya prensa kralla da jbu isernengi xo bisekirin em bijin ordiya çetkin jgo gor ordiji em bijin gerek be ordiya xo ayam ben ve evteniji ternake jbu jbertirsa xo teneri em bijin ناف خدا رخصنی ام بیشن گریدای خواه اوی بیشی پراوا چه دکن ام بیشن دروای حدودی خو رخصنا چه دکن افتشتانه همو ایرو ترکیه دا اوکه yani mevcute yani kişan avayı mezeki mevcute yani em bizim Rojava Kürdistan'da berçavime yani em bizim o rehsini çıkar aliye devletinden ve terörist hatinen askeri terörist hatinen askeri İro bin siyah Türkiye'de hotev digerin dili Türkiye bu xazet dişine Azerbaycan'cı dişane Libya'cı İro şange ser kurda mala kurdaşı da Afrin'i nizanım Karabrüs'e Kanyespi خراب کردیا و سادی حشتی هم سادی بیست آخا کرده دستی کرده da maya yani Rojava Kürdistan'da yani em bijin hatiye u tenguye düse başarın deniş tişkitine Avrupa rakni xwe Türkiye'deki de hun de قانونی خود زرباری مافی انسانی دانا که مراجعی پیمشونده دستی که حقوق نازش اسقاسی بلکه نظام بن دبی هونی سرراست بکن نه چه اوای اف چیروکا اف مثلا اف bu 20 سال دبی هست دما ترکیه خواست بکه و اروپای مراجعه جبی انداماتیا اروپای مراجعه یکیتیا اروپا کر اروپا هر سال دا سکناندن ام بیشن دگو دبی دگرا رفورما چی کی پرسا کردات به چاره سر بکی
gelek hal davetin peşiya kurda harbi jibervi jem beji Türkiye xwas xoşerin bike riye başbuna madalya xo nişanı Avrupa'yı bike rabu televizyon kurdi yani TRT da beşekla televizyona navi xişi peşi TRT 6 daviye bu TRT kurdi eseri nasıl kimse yüzü naxwasın münakaşa bikin ama hamı çav girtim bu Merkel Jubi Merkel ha em bejin ya İro Almanya'da 5 milyon Türk dişi. Yani em bu xwazin ne xwazin tesira Türk'le Almanya'da heye yani 5 milyon ne hendike yani 5 milyon Türk az Avrupa'da dikarım 10 velata bejin nüfusa wana 5 milyon Türk. Kek dara heviya min kot hinki kurt Başa. bibir Tamam ez zor spas ez kurd bibirim ev Avrupa jî ez bawerim di rûtiye ew ticarî naxwazin Tirkiye ve têkiliyê wana bişkî têkiliyê wan derbiçe ji ber ku ji bo temamê welatê Ewropiya Tirkiye bazarekî gelek mezin e ew welatê ku ez tê dijîm niha îro vî saetê Swêdê Türkiye ji bo Swêdê pazara çareya me dünyayê da pazara çareye me çarane bifikire ji bo Swêdê ji bo hemû Ewropaya jî sane yani ki ji bo yani em bêjin ji bo haqqê insana mafê haqqê insana nizanim alîkî de Selahattin Demirtaş kirtinin nizam alîkî de kıyafetini hindir awqatê de xema Ewropaliyan ne bawer bike ez bawer nakim jî xema wan be ew ji berjevendiyê xwe diçin berjevendiyê xwe difikirin ji bo berjevendiyê wana em bêjin çi misaîb eviya dikin ha em bêjin Macron jî her wisa em bêjin Macron jî Tirkiye gelek raqne girt Fransa raqne jî eşkere bû belî bû sebep ki Fransa Türkiye raqne digire çiye Türkiye di Libyayê da şer dike naxwaze Macron naxwaze Türkiye Libyayê da be ji ber ku zirarê dide berjivendiya wî em bêjin niha 2022 da serokwerî wezîrê Ewropayê were guhartin ev cara doras Fransayê Fransa ew kê dike serok wezîrayê lê ez difikirim wî demê ji bo Tirkiye çawa bibe dema ewana dewam bikin hiç ji bo Tirkiye çawa bibe bavana janî li gor min ji bo Tirkiye jî ve sedemekî ne hesab bibe tiştê ez bêjim ew qasakek yani ji ber ku zaman kine melek gerek tişta jî bêje wek pirtaya ez bêjim gerem acele bikin berê kek Murat ازيد السيدة قد بقدينا يعني تمام. وكي أولي كيفا ضاوي ازي أولي بيجي her gav Avrupa endişe dibine. Şimdi be emcibiya be endişene. Avrupa duruyor. Jiber ku Türkiye derdori 10 milyon velatin Suridici. Türkiye jibiya destek vaziyet. Dedi ki eğer hun biyamın nekin ezid sinore vekin hun çidikin birabikin. Ya uli ev. Ya diyem duhazım duse hecmaran bejim, rakaman bejim. لسر مافی مروفانده دی از جالی کی و نونرتیا وافی مروفان یا ترکیه dikim Diyarbakır'ı di 2020 de PSD hafta 8 jiberku işkence u kidyari nebaş ditine hatına vakfe. Jivana düsedur nodu pinç devi salide işkence diye. Yani bu fikrin le Avrupa le ciki düsedur nodu pinç kes di saleki de işkence büyüğüne biçildi. Ya diyem di 2020 de disa der dori 1920 herkes gotine emme işkence diye ihade viyat beje. Komala mafi mrovan. Jali din veji vana çıma vardı ben jiber ku be cezai ti heyeli Türkiye. Yani Türkçe ki licem tedmine. Disa 2020 de jibo gel 38,500 jizedetir dozger dava kiriye. O jivana bir planiji bir cezate
ceza dokun. Tu bikarî ji Facebookê tiştek parve bikî. Tu bikarî ji fikrê xwe bêjî û viya em bi xwe wek wekif jî em raporan dinivîsin. Rojane raporên waqfê derkeve. Bin pêkirina mafan li Tirkiye çi bûye rojane em dinivîsin. Ewropayî jî zanin, İngilîzî jî dinivîsin, bi zimanên biyanî jî dinivîsinin. Lê Ewropa dirûtî dike. Weke kekdara ji go ji bo wan bazarek mezine lê jariyê din ve ji bo min derdê wanî sereke ew e ku gelên Sûrî derdor 9 milyon weke min got herin Ewropa wê çav ver. Çünkü Ewropa wê wek dibe ya rahatek wan heye dibe wê wîya xerab ve o ji bo wî jî çavê xwe digirin. Tamam wek em dibên em Ewropayî ne, em demokrasî zanin, em mafê mirovan diparêzin, nikarin bêdeng bibînin, lê dawiya dawî wek tiştekî jî dernakeve holê. Yani dibin em ji viya endişe dibînin. İnşallah yani îro heye Haziranên çenda nebû Haziranekî din wê viya her gav wer bidome. Ji ber ku tu bi xwe van bûyeran, van tiştan çareser nekî çavê te li derve be, ew derve jî wê berjewendiyê xwe bimêrin. Ji bo Ewropa li vir çend kes tê kuştin, çend kes tê işkence kirin, tenê li cem xwe rapor dikin, o çavê xwe digirin ji ber ku divên em çavê xwe vekin, divê gelek em zor bidin li Tirkî, wê gavê jî wê Tirkî derî veke ya jî em nikarbin êku tiştên xwe em li bi rahatî bifroşin ya ji dengê xwe derxin ji ber wê yekê jî ev ya naguhere. Yani Ewropa dirûtî dike. Derdorî 2013 û 15 de her rol li Diyarbekir parlamenterên Ewropayî hebû. Niha yek nayên, niha yek li ser wê napêvin ji ber ku tu derdê xwe çareser nekî Ewropayî ya jî yekî din alîkariya te nake. Karim vana bêjin. Gelek spas. Yani bi kurtasî berjewendî esasın bi pêvendiyên navnetewî da Türkiye û Ewropa jî mesela koçbera di nava wan da heye. Türkiye wek kartekî wî kartîne. Mesela em bêjin wek kek dara behs kir nüfusek Tirkayî gelek li Almanya heye, li Fransa heye, li wan welatên Ewropa hene û em zanin ku îsal paşiya îsal da û sala bê li Almanya Fransayê hilbijartine. Evana didin berçav û sisiyan jî em dikarin viya bêjin divê meselê da humanîzma nizanim ev mafê mirova filan û bêvan tev dema ku berjewendiyên netewa tên pêş her tişt li wê diqede em wiya ji bîra nekin em Kurd jî hesab û kitabê xwe li wê gorê bikin. Ez têm peywendiyên dewleta Yekbûyiya Amerîka û Tirkiyeyê hema ez ê bi kurtasî bînim ziman û ez ê îcar ji kek Murad dest pê bikim. Di mesela S-400 da hêjî li hev nekirine. Herî dawî em zanin ku rayedarekî Amerîka got mesela S-400 hêv ciyê xwe ye bi Tirkiye ra him berjewendiyên me hene him jî di nava me de nakokî hene. Dîsa di civîna NATOyê da li Brükselê Wezîrê Derveyê Amerîka Blinken û Çavuşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiye hevdîtinek pêkanîn. Blinken got me hişyarî da Tirkiyeyê ji bo S-400. Dîsa her sal di meha adarê paşiya meha adarê da Wezareta Derveya Amerîka rapora mafê mirovan belav dike ji bo hemû welatên dinyayê. Behsa Tirkiye jî têda heye tabii û Tirkiye di asta herî bilind da bersîva rapora Amerîka da got ne qebûl kirin Amerîka li me neheqî dike tiştê wisa li ba me tinin filan û bêvan. Çi hebû di rapora wan da azadiya xwe îfadekirinê got tune bin pê dikin.
azadiya ragihandinê tune ye gelek em bêjin endamên çapemeniyê di hevsan dane. İnternet tê astengkirin. Em bêjin mixalefet tê astengkirin. Di mesela HDP û serokê bi hevserokê wanî kevin Brez çi bû nav min ji bîra kir Selahattin Demirtaş o PKK jî rex nekir Amerîka got PKK sivîlan dikuje dîsa got Türkiye hukuk bin pê dike hukuk nemaye mesela Kavala û êdina haniye ziman û dîsa meselaya girtiyên siyasî jî ê wek Demirtaş aniye ziman bi kurtasî evan tabî ji xeynî vana gelek mesele hene ku di wê raporê de hatiye behs kirin ez bawerim wê Kek Murat bi çarê wek endamekî mafê mirovan wek aktivîstekî mafê mirovan jî lên hêrtibe belê Kek Murat tê çi bêjî? Ya rapora Amerika kim gotiye zêde negotiye. Yani Amerika yani em jî li vir dijîn em dibînin yani nahêle niha Türkî nahêle tu debê xwe vekî. O wek bandorek wer çê dike ku kes li dij hikûmetê nikar be peyve. Wekete got Osman Kavala derdorî 1200 roşetiliyên tiştek were yani ji bo çi li hundirê nediyare. Li Türkiye kanuna herî mezin kanuna zagona esasiye. Kanuna esasiye lê kanuna esasiye de jî çi dinivîse tiştek din dinivîse lê ji bo Kavala bi kar nayînin. Niha Serokvezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan divê ji bo min ev terorîst e. Ji bo min qediya. Wê wextê tê çawa bikaribî li ser vêya tişkî bêjî. Yani li ser wê pir naxwazim yani hindik tişt gotine weke min got zêdetir li van dere her tişt hene. Carna ez derim dadgehê ji bo parvekirina ifadeyê de tu tişkî parve dikî li ser wê divê tu propagandaya rêxistinekî dikî. 6 sal nû ji te dixwazin. O tê de tiştek jî tune yani ez wek çavê parêzvaniyê jî dinêrim tiştek jî tê de tune ama lê dinêrî tu ceza jê dixwî. Yani ji ber wê yekî kêm gotiye zêde negotiye. Li ser mesela ez 4 sida jî ez karim vêya bêjim niha ev hîn ev şerrên sar qediye ama du blok li dinyayê heye. Alîk Amerika û Ewropayê, aliyê din Çînê û Rusyayê. Türkiye niha çawa difikire divê ez carna aliyê Rusya bin Amerika biya min bike ya ji Ewropa carna jî bikêm cem Amerika û Ewropa bila Rusya peymi de bê yani mixwazeke min bikişîne aliyê xwe. Lê Türkiye viya nehesibîne. Türkiye welatek biçûk e. Nikare li cem Amerika jî li cem Rusya jî cî bigire. Amerika li wir dikare wek rêyekî din bibîne ama Amerika ji Tirkiye dibê yani dawî ji vêya dibêje. Tu li bloka Rusyayê de yan tu li bloka Avrupa Amerikayê de Türkiye eger wek Amerika neke wek Avrupa neke wê ji aliyê aborî de wê têkeve xetereyekî ji ber ku Amerika dibê niha jî heye dibê ez ê di zagonên wî de jî hene ez ê wek çîkekî ji wan re dînim yani ez ê nehêlim tu tiştekî bifroşî derve ya ji derve jî bistînî weke İran ez çi anîme serî İranê ez ê bînim serî te jî Türkiye li vir hîn divê belkî ez karibim carna aliyê Rusya bin carna aliyê Amerika bin ve dawî ve ji vêya Tirkiye zirar bibîne ji bu çîk dike yani divê belkî ez karibim bi her doğa jî bikim her doğa jî
خورتن و دنیای بناو دنگن کارم وانا بیشم gelek spas berê keko dorate Mene zor spas dîsa kek Murat jî tiştê xweş gotin niha em bêjin em pêşiye ew kê dest pê kir mafê însanî da ji xwe tenê ewil Ewropa vî anî rojevê dema ku civîna wan ew kir jî ez bawerim Biden jî wek beşdarê civî wek bi rêya video konferans beşdarê wan bû Ewropa ji bo wî dixwaze bira Amerîka aslında derheqê mavê însanatî da bire ew rolekî bigir û serî bikişî û dîrek bire ew midaxalê naxwayê Tirkiye bikin û xwe ji ber derve bigir ji ber ji xwe daxuyanî Merkel planî jî ser wî ye yani em bêjin Tirkiye dikare stratejîk dostê me em dikarin hevpeyvîna devam bikin guftûveka devam bikin ez barim vî rolê Amerîka girtiye serê xwe yani pratikê da wîsatê xwe ya ji xwe Tirkiye da rastî jî wek Murat jî bû mer behsa çi bike behsa kîjan maf nemayekî di behsa maf bike heq tune di behsa heq bike hukuk nayê karkirin di qala hukukê bike yani tişkî tune tişkî nemaye yani di carîna jî dibe merê belayê bi destê xwe tîne serê xwe mesela em bêjin ew kê muşiqên ez çarsi ez di vî qenetî danim Tirkiye belakî girtiye serê xwe yek Amerika dibin destê xwe da derxin ew nikarin derxin ji ber ku Rûs îzin adin ev car Tirk nikarin wî ya bifrûçin ji ber ku hêna deynê Rûsa nedanin ji xwe di Rûsa deyn da Tirka wî ya girt û got peyamê Tirka û Rûsa da gerek ew hêna sê cara bistînin wan tiştana Ena Türkiye ketiya ortê em bêjin navberê da bi xwe bi rastî jî yani rewşa Tirkiye zêde weke ronahî nabînim yani belakî girtinin serê xwe di vî belayî de çawa xwe xilas bikin û em bêjin raya giştî navxweyî ça îqna bikin ez wî ya nizanim ji xwe ji bo vî rojevî yani ev biryarana ev xastin û daxwaz reqmê Amerika û doza mafê mîrwetê jî Tirkiye kirin em bêjin yê Ewropayê hemû ser hev hatin yani ev jî barek giran bû li ser Tirkiye ji Tirkiye dixwaze em bêjin ev cara rojevê biguherîne û ser jî ketin ji xwe ez bawerim xala me dawî ji ser vî rojevî ye hendî ez divir da vî pirsî dêrim ew ki ser wî rojevê yani rojev guhatî Tirkiye çawa bikare bi xwe xilas yani belê gelek spas niha wisa xwaneyê ku di nav dewletên yekbûyî Amerîka da û di nav Yekîtiya Ewropa'da ahengekê heye Yekîtiya Ewropa lêviya Bidenê wek tê zanîn jî Biden piştî ku zafera xwe îlan kir di wan xeberdanên xwe pêşî ku dikir behsa mafê mirovan behsa demokrasî derxist pêş wisa xwaneyê ku di wî warî da ew ê di navbera Biden û Tirkiye da ew ê hin pirsgirêk çê bibin ew yek ê didiya wisa xwaneyê ku Tirkiye bi wasta Rûsya li Kafkasan li Sûriye li Lîbyayê hin li gora xwe hin mewziyan girin heta li deryaya Spî ku digotin welatê Şîn falan behs dikirin li wirê hin mewziyan bi dest xist lê belê wisa xwanê dike ku ew ê hêdî ji xwe dev ji van mewziyan jî derbide û ew ê ew pêvendiyên Tirkiye û Rûsya ew ê ji bo Tirkiye wisa xwaneyê ku wê birin pirsgirêkê mezin em ê tev lê binêrin ez nikarim ji ku pir dirêj bikim ji ber ku dema me qediya ye lê ez ê hema bi kurtasî hinkî behsa her du mijarên me mane tevî hev ez ê bêjim û ez ê ji we jî him li ser wan mijaran dîtina we bixwazim û him jî
گوتنی وی داویه زیبستینم ده همان دمیده مجارمه یکم هنک دوین 103 هنک دوین 104 amiralên artêşa Tirkiyê malnişîn şeva çûyî nîvê şevê ewkekî dan daxuyaniyekî dan di daxuyaniyê de behsa Montreuxê kirin behsa Lozanê kirin behsa Mustafa Kemal kirin û zimanê ku bikar anîn bi rastî zimanekî hinkî weka ku tê de di navbera hin hevokan de hinek tiştên tehdîdê jî hebûn îcar li ser viyanê AKP û MHP pir bi tundî li hember viya derketin wisa xwaneyek ku ji wan re rojevek nû de li ser viya dixwazin ku behsa mexdûriyeta xwe jî ku vay işte hêjî Kemalîst û ordî hêjî li ser me zilmê dikin û xwazin bikin û em ê qebûl nekin û em û miletê xwe em ê bi hev re li hember wan rabin încar hinek ajê xwe negirtiyekî bîna goya wezîr e Soylu got edebsiz in got vana bêedeb in dîsa serokê MHP Bahçeli got gere ritbê wan jî ji wan bêstendin malnişînin got gere ritbê wan ji wan bêstendin gere ew malnişîniya wan jî ew mav jî ji wan bêstendin û gere em meaşê wan jî îdî nedin wan ji wan bistînin îcar weka ku me re dibîne serê İYİ Partî û CHP jî tevlî hebin hinek CHP'lî dibêjin evyanê ji bo rojevê ku biguherînine hinek dibêjin em heya paşiyê li pişta vê daxuyaniyê ne de heman tişt dizike İYİ Parti'ye de jî çêbû yani serokê wan tişkî got mesela parlamenterekî İYİ Parti'ye got ez endamê artêşê bûm ez tabîb bûm di artêşê de ez îmza xwe davêm binê vê daxuyaniyê lê tiştekî balkêş heye min înternetê de dî gelo çiqa rast e nizanim Partiya Komünîstên Tirkiyê TKP ewan jî daxuyanî daye ew jî piştgirî didin vê daxuyaniyê tiştek pir balkêş bû ji min re bi rastî lê belê hişê me Kurda tîne serê me ku çepê Tirkiye û Kemalîzm çiqa di nava hev daye wî tîne hema ez pêşin wî bêjim ji we re dîsa do xeberek derket li Ormiyê şeş girtiyên Kurd ku di nava wan da dibêjin ku siyasetmedarekî jî heye yekî siyasî jî heye hinek dibên endamê pejakê filan ew jî di nav da şeş heba bi dar vekirin dewleta Îranê bi rastî dewleta Îranê kuştina Kurda îndî ji xwe re kiriye wek lêstikekî hema kî ji wan ku piçkî ji aciz bibe diçe çend heb Kurda li ser navê kolberiyê nizam li ser navê çê Kurda dikuje yan jî wan evê ku destê wan dane di heqê wan da îdam dane û wan dar vedikin hem li ser van her du mijara kek dara meşte dest pê bikin û hem jî gotinê tenî na gotinê xwe dawî neveje ji ber ku em ê hê pirsan jî bin ew pirsan netin زۆر سپاس ناژخوا ئەم بێژن ئەوە وەک بۆمبێکی کەتە ڕۆژەوە me tamam biye pir Kurd tamam ئەم بێژن ئەv مەسەلا مۆنترێ ئانژی مۆنترێوس پەیمانە مۆنترێوس ئەم بێژن دا ئەوکە کەتە ڕۆژەوێ ئامیرالا ژیش خۆ بەلاڤۆک ئەو کرد دەما مژی بڕاستی بەلاڤۆکە ئامیرالا دخوانی وەک ئامیرال وەک نەتەوە پەروەرتێن خۆیان خودی تورکیە دەرکەون خودی کەمالیزمê derdikevin diparêsin dibin ev tiştana ji bo Tirkiye nebaşin yani Tirkiye dikare serê xwe bêşine pêşerojî de û nikare be binî da derkeve ji ber bijî ez naxwazim bikevim wek hem zemanî me kine hem jî ser yani peyamên Montrealê Montreus Tirk divên Montreus
ام نکردن سروی مرد کار پروگرام کردنی دا سروی پیام مناقشه بکش Rast, بکو گله rast. دور درجه yani ام میکنم بنی در کردن Aynen usta. من قلت işte من بریا خفتنا خدا دمام او کر او امریکان داخواست هنگی داخواستش ترکیه کر اوروپا کر و اوا کتر روشه بیجارتی یا از هاد فکرم yani نه ام بیشن اوا بو وقت مناظره او کی 15 ترمها Türkiye da gotu derbet şeydi be şeş evari da derbet şeydi be ez yuajı nafarnak me yuajı manevrak ya asla Türk duhazın balkeşa halkı bikşini çekidini u vak işte jigot amici komünist yuajı pişkirin dinci yuajı deben faşist yuajı deben yani zaman ki bir ahlaki kartinin yani ne bahçeli de gidin apaletlerini sökün maaşını da keselim ya be babı خود gava kar babı ceza bir kişi o maaşı bir otomatik bir حوجناکت کی تو وی هاو کی تخی دی وک سیاستمندک وی هاو کی تخی دوی خو وک بنش بجوی ولا از yani دیتینیا من اول سربی مسئله ده از بین بس روشف گوهرتنه و inşallah yani Türkçe jibikin yani jibime zede dibin ya aham şaham jitişkinine yani evidini dijder kevin evana Paris'in ve hevde tehdit bikin azimin ben behinin biraz seri hevde bixunen jivana xalas bidin serxwarin ya eve ad ya em bijin ser devlet da yani ev henki sedema merif ser sosyal medyada dişopine henki heval dibin İran İslam İç Cumhuriyet yani İran İç Cumhuriyeti birası jevgotuna jihudana yani em kır ne tane İran'da keyfa İraniye varende valla Türkiye'de jigava keyfa Türkati ben de kuşun yani haru Kürt'i kuştu Rojava Kürdistan'ı da sana belki İro Rojava Maşuri Kürdistan'ı da henk hatı hatına guardır evja devşa ku gulaber evja fesad şimdi takın yani kader ama Kürda mukhabe emizin eve o yani teşkil hanım merçi beje yani İran ولات کی بار پشتمایی به آوای اسلامی تی اداره کردن جو کردی مخالفی وانن جو کردا جو دشمن یعنی وقت چاوی کی او کی وان مزد البته yani daha kolbera dikujun hem bejin kar talaba bikujun o kese ki İran adamı bir milleti بترسينين او كي روبرو حرو ايدام نه يرو تنشش كدنا حكي جاروش ايدام لكن مخابه از وانا هموجی شرمزه دکم نوای او قدش بنیمه yani dibiyem gajı bizam zor spas Evet, spasikim. Berekek Murat. Emjivê Kurtbe ji li ser ev amiralên Tirkiyeyê sepêva bikin. Ji bo min her du alî jî biheqin. Hem aliyê iktidarê biheqe ve hem aliyê jî amirala biheqe. Bira serê hevdû bixwin. Ya ewlê ew e yani fark nake ji bo min. Ji ber ku li Tirkiyê tiştek wiha heye. Divê ev derya me ye sistemê dixwazin biguherin. Sistemê ku eger dixwazin Kemalîstîn li alîkîne İslamîst jî li aliyekî dinin nav hevdeketin hevdû û der yani ji bo min tiştek fark nake ji ber ku li Tirkiyê binpêkirina mafê mirovan her rozê de ye. Her ro yekî dilê wî değişî, tê kuştin ya tê işkence kir. Ji bo min rojev ev e. Niha iktidar bi xwe lê dinere ku çi bike nikare bi ser keve ji ber wê yekî tu dengê xwe jî nekî wê bêje ji ber ku tu dengê xwe nakî van tişta dibe. Divê gerek em xwe ji vêya dûr bixin ya em nekevin vê rojevê. Ya duyem jî İran bi xwe yani welatek hove yani lûr her gav ez viya merak dikim û ez ê lê jî binêrim. Gelo li İranê her gav dengê çikê tême ji medyayê û ji ber ku İran ciyekî girtiye pir em nabîzin du Kurd tên qetilkirin, îdamkirin, sê şeş wekete got li Urmiyê şeş girtiyên Kurd hatine dardakirin. Gelo Faris çend salê çend Faris li İranê tê dardakirin. Yani ew pey pir nabîzin belkî ez nizanim ji ber ku ji bo Kurda dengdarxistin, mafxwestin
ji bo Îranê tiştekî çi ke yani acêb e xerab e ji ber yekî jî divê gerek kî wek li Tirkî jî kî dengê xwe derxe ez wan bêdeng ji ber ku bêdeng bihêlim ez îdam bikim. Ji aliyê din ve beşar din ve min goya Ewropayê dirûtî dikin. Îranê dibînin lê ji aliyê din ve ji ber ku li wir gaza xwezayî heye ji bo wê yekê jî wê bê alî nahêlin bê alîgir nahêlin ji aliyê din ve divê gelek dinya li ser vêya bisekine îdam tenê li rojava divê li Amerîka heye ew jî pir bikar naye anîn tenê li van dera îdam heye em xurt bana wê van tişta nehate serê me ez jî şermezar dikim Îranê bi tundî şermezar dikim ez dixwazim ku belkî vîya çika dawî be yani îdamkirina Kurdên li Îranê dawî be dizanim belkî wê wernebe jî lê nizanim ez jî pir xemgînim peyvê min dawî ebin Îran hov e barbar e nikar tiştekî din bêjim. Belê ez ê jî hema bi de hevoka yek du wezîfe Kurda hene yek Kurdên diasporayê divê ku bala raya giştiya wan dewletê ku lê dijî bikişînin ser vê zilma ku li her çarperçê Kurdistanê jî li Kurda tê kirin balê bikişînin ser dido em Kurdên hem ê Kurdistanê û hem jî ê diasporayê tev em baş bizanibin ku çareya ku em tûşî qetlîama û kuştina nebin çara wî ku em li ser axa xwe bibin desthilatdar em bibin dewlet ji wê bonê jî çi ji destê me bê em bixebitin em wan nakokiyê nava xwe bi çîçkî deynin viyalî û li ser müşterekên xwe bên ba hev û em ji bo xelasiya xwe tê bikoşin. Gelek spas ji we her diyara jî niha ez ji hevalên re jî rica dikim ger ku pirs hebin hûn derxin ser ekranê em ew bikin. Belê Sîrac Kirici divê pirsek min ji her du beşdaran tayînkirina qeyûman perçeyek ji siyaseta dagirkeriyê ye û nenazkirina vîna gele ji bo milletê Kurd li ser axa xwe serweriya xwe bidomîne û siyaseta qewûmê vala derxînin divê çi bikin. Belê kî ji we dixwaze bersîv bide? Ya ez bersiva kek Sîrac Kirici bidim di vir de ji xwe em ji bo ki em polîtîka an jî qeyûm an jî ew zulm ji me tê kirin ji wana pûç derxin dibê nav milletê Kurda herkes bikaribe bi yek noxtekî piçûk ve jî ku ez wiya jî bawer dikim herkes dikare xwe nav rêxistinekî de nav yekîtîkî de xwe bide îfakirin yani xilasbûna me xurtbûna hêzbûnekî hetanî ew xurtbûna nav me de tune be û hetanî em ji bo xurtbûnê em mil nedin milê hev em nikarin binê van tişta derkevin û em nikarin bersiva van tişta jî bidin. Dibê em bi dil û can û destê xwe têxin binkevir ev welata ne welatê min tenê ye an jî ne ête tenê ye an jî ne partiyek e ew welata welatê me hemû şikan e. Ku em bixwazin ser axa xwe de rojên azad bijîn em bixwazin yanî niha em bêjin jiyan em bêjin jiyan yani av jiyan e yani em bêjin wek axa welat jî yani em bê axekî bê av hêşî nabe yani em bêjin welatkî jî bê hêz xilas nabe her welat bi hêzbûna xwe va xilas biye û ji bo milletê Kurd jî di ser ax û erdê xwe de bibe xwedî server û jiyana xwe bidomîne divê em Kurd
ناکوکیین خو و جخونا ما کرده دا زیده از باور نکم پرس بیه پرستا ایدولوژی دبی ام هفدو قبول بکن ناکوکی خداین عالی کی و رئالیسم و راستیا خود ببینن و حال خود کردار ام چاره کی یعنی دبی ام درد خود چاره کی ببینن او چاره شی یکیتی که نباشی ام حرورونین چوکی خو خن سری پوری خود بچورکینن آخو وقت بکن و ادام ایرانی وره روجاوی نظام کشتنا لور وره روجاوی زور سپاس بله که مراد تشکی کتبه جهه Yani pırtış heye lisere ev ve sermuha programı ki yani derdi me kurda eve teni tünü karibeji tiye bikoşi teni tünü karibeji بخوینی خو خورد بکی وانا گیش به هر دورنه yani devrade devlet dve ez destilatlar ez çi bikim biyamın evdbe tu nikari derke bir kadam ya protesto ki jiber yani naheyle ya livir elbet kurdin kurdu velat dijiji kariwan pırın derdivancı pırın karivancı pırın diasporacı dve gerek her ro kurdeki her diasporacı her ro bana bine ser zaman o lur tekliyen xurt bike li awli dve gerek em bibin hez em bibin yek dinav her dinav viyade em elbet emi cure renk bin her renk navme de hebe li der ve em karbin bejin em yekin vek ser mafi mrovan yani vek mafan da mafi kurdan da em yekin em her yek neheylin ku aliyedin bike naha eke kayyumanine livir de hizbijartın anda derdor istedi si süpej ray distine ku ray dedin jijmene yani kurdun evci buka ne tırkın dve gerek em karbin be her dure peyvin tane destemi de peyv heye em xurttir bi peyvin her ro peyvin her robinin rojevi ev yani pırtıştaneli gelek spas bale havallo kek Kasım Ergün Perseki arastakiye evar baş zafen caran brez güçlü dibece devlet u PKK ve hevra dixetin nahajî dibêje devlet gotiye wê PKK bikuje gelo çawa tê şîrovekirin biyawe yani Murat'ı dersi bir de ezbersiz bidin. şu dersi de Ya valla kek Kasım emin ki kıstık pancı kekliyem gördün yani yapmışsın. Jübi dersi var tabii de bir gerek merin bu Kasım var keme dara Eğer jübi Kasım merin keme دبي مرب بك خرخلية حمو بدا مناقشة كرن يعني مساري داجي دخو أو كذا كرن الشرمزة دكم أبيار هو رشيكية أم بيجن زيادة ترجي أسبار بروفاكسيون الدولة يجي ودبي أم نيمان بروفاكسيون أم هاجم جماهب هوالين مهب دوست مهب ديساجي أس بانگوازی پککی دکم داخویانی بدن بویشی زلال بکن براستی اویانات تشکیوسن مرم نکاره سر شیروبجی بکشه برکو دستی میرو دا بلگی حاضر تشکی تنه کی مرم بشه ام منتالیتا پککی جانم ا دولتی جانم هر یکی را به یدنی خاص بیشم سده بیشم جتنه والله Basiye ne farkını digo be mirada yakışıyor. Enerji miradlara yakışıyor. Na Türkiye ben ya yukarı tükürsem büyük aşağı tükürsem sakal yani emnizanı ben beri hukuki bir na aliyeme rastı mezet ki guman heye aliyeme ji çepeji be guman he gelo az aliye be guman ve her manji guman ve her mezviyan san dvi Bale habano pırs Bedran Acar pırsamın jikek daraye pır Kürt u vekili pırs dikir. Te baweri ku hükümeta Bagdad jibo ku çekdaran şengali derxinen elwestek ciddi bigre silah burası. na Ne baweri? na bavar bes bir rol u kirastin guartın ev qasa Spas. Bale habano dara tireş her halde un nabe ve yeke evji daraya
د باوریه ودا و پینکه و انکسه و بگهنه مراد تشد بيجي باوريا Yani bir gerek bakayım. Belki canlı gerek ama gerek bakayım. Evet. kek darat dveçi Ez bim iyi verince emer belki xelas buna wantine hükmü serverin devletin dini henin ev mecbur bikini verince. dveçi Amerika mazine Eri yani. Yani ev gerek başka alternatif şansı var mı yani? Yani biz ne hafatına vana xelas buna vana yani. والله كيكو وقتها كو مرب الزمان اي بينا الدار خالد دنيره دركت مظلوم عبدي جو ام دكارن بيشمرجي روجي ام قبول دكن كو او جوارن اوي دركت دافياني كيدا جو بيشمرجي روج çete تركان يعني وقتها كو مرب وي زماني دبينه مرب بهيفي دبه لي والله بيان من جي امريكا مازنه Ne sebep ji dibi hinki merv ji kurmi nav xoda jî azad bide yani. Wan kurmi nav xoda ji derxwe ku rahat tev bigere. Na kurim zikî tenî em hemû ştaran zarok bin kurim dikeve zikî me medam em rahatsiz dike. Gava kurim ji me dikevin em xilas dibin. Yani dibi duwana da ji ew kurmana ji wana bikevin. An jî ew kurmana ilaç bixwin ki ew kurman ji wan bikevin. Başka hiç. Ferê hevalno pers weka ku qediyan weka ku qediyan berê ez ê gotinên wê dawî ez ê ji we bixwazim me bi Murat dest pê kiribû Murat em ê gotina dawî ewilê ji te dixwazim kerem ke Ez spas dikim ji televizyon çarpar medyayla o binerin çarpar medyayla ji ber ku yani ji bu axaftinek yani keyf hoş bu ji ber ki ji ber ku çi kazandım çi de heşim de hemu bi rahati be sansür vana giş bilevkir spas dikim ji herkesiyle. kek dara Ez jî gelek spas evil hevalên ku me nêrîn temaşe kirin spasiyê xwe bi rêzdat pêşkêşî wan dikim spas çarpên medya û xebatkarên divê meriv xebatkarî wan jî ji bîr neke bi rastî bi saeta rûdinên û guhdarî dikin û tevî vî programê dane ew bi xwe jî di vî programê dane ekranan dane ez spasiya xwe gelek ji wan re pêşkeş dikim ji bo rojê pêş de jî ez hêvî dikim temamî ku carkî dinê jî bifikirin em her awayê çi halûkarî da bibe em dikarin xwe cîkî da yani sedî yek bejî em dikarin îfade bikin ku sedî yek bejî em bikarin xwe îfade bikin û sedî yek bejî em bikarin bigihin cîkî dibe em acele bikin. Zor spas. Ez jî spas dikim berê temaşevanên hêja di serî de ji ber ku eva di saet û 18 deqeyê ku we lê me temaşe kir ez spas ji we eva dikim û ez ji hevalên xwe ku mêvanên min bûn û قبول kirin û hatin beşdarî bernamê bûn ez spasî wan jî dikim gelek gelek spas û hevalên ku di teknîkê de hevalên rejiyê gelek gelek hevalno ez ji we re jî spas dikim mala we ava here bin gelî temaşevanan bimînin di xêr û xweşiyê de heta bernamayekî dinê şev baş. Şev baş. Baş.